Zîper maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û parîman her niştiman Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş temaşevanên hêja. Em ê îro bi we re bin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya. Em ê bi we re bin digel xelkeke taybet li ser koçbarkirina nemir helbestvanê Kurd Seydayê Tîrêj digel malbata wî û dostên û nasên wî. Belê, berê ku em dest programê xwe bikin, em bi hêvî ne ku em tev bi hev re temaşe bikin. Li kurti jiyaneke biçûk hevalê me Ebdilxan Tildarî amade kiriye, em bi hev re temaşe bikin. Belê, mamoste Ebdilxan. Em dibêjin mirin. Mirin çi ye? Û felsefa mirinê çi ye? Mirin ev e. Ez mirinê dibînim ne bi xewn û xeyala. Gurkî birçî û har e li ber derê her mala. Mamoste û helbestvanê helbesta Resen Nemir Tîrêj di sala 1923an de li parêzgeha Hesiça gundê Nicim hatiye jiyanê. Navê wî yê rast Nayîf e, ew kurê Heso ye, gava ew dibe şeş salî babî wî mala xwe koç dike û li gundê Sêmitik bi cîwar dibin. Tîrêj li wê derê û li cem Mela Îbrahîm Gulî Quran û çend pirtûkên olî dixwîne wek gelek helbestvanên Kurd ew jî di dibistana olî de dest bi xwendin û nivîsandinê dike. Di sala 1937an de hatiye bajarê Amûdê û li wê derê dest bi dibistanê kiriye. Pênc salan li wê dibistanê xwendiye lê ji ber mercên aborî xwendina xwe nedomandiye. Li wê derê têkiliyên wî bi helbestvanên mezin Cegerxwîn, Qedrîcan, Hesen Hişyar û Nûreddîn Zazan re xurt bûye. Bi amanc û bandora wan jî evîna helbest nivîsandinê di dilê wî de şax daye û bi wan re xebata niştîmanperwerî kiriye û wek gelek welatperwer û ronakbîrên Kurda Seydayê Tîrêj jî di nav civata xweyîbûn de cihê xwe girtiye. Digel nivîsandina helbest û çîrokan tekoşînek ramyarî jî bi rê ve biriye. Dîsa Seydayê Tîrêj di bin bandora Cegerxwîn de dimîne û ji sala 1948an ta 1952an di nav refên aştîxwazan de kar dike. Di sala 1952an de bi destê parastina rejîma Sûriyê tê girtin û dîwanek ji helbestên wî yên nebelavbûyî. tên talankirin. Piştî ku Seyda ji zindanê reha dibe berî dide nav erebên cibûran û ji neçarî demek pir dirêj xwe li nav wan diparêze û di sala 1973an de berî dide bajarê Hisiça û li wir bi cîwar dibe ta ku ji nav me koç bar dike di şemiya mijdara 2002an de. Ji berhemên wî Xelat dîwanek helbestê 1984an, Zozan dîwanek helbestê 1990, Codî dîwanek helbestê 1998an, Serpêhatiyên Kurda beşê yekê 1996, Mewlûda Pêxember 2006, Serpêhatiyên Kurda beşê diduwa 2009 û jimarek ji helbestên nehatîn belavkirin. Ji bo kanala Peyk TV Ebdalxan Dildarî. Ey sitêra kela wê ji ban dikim te wa tîrê ji bilbilê dilşadê bê ji adarê te kir hembêz. Belê gelekî spas ji bo mamoste Ebdilxan û vê kurtê jiyana li ser canê nemir helbestvanê kurd tîrê ji go amade kiriye. Wek em dizanin go adar cê xem û derdên kurda ye û cê kêf û xweşî û şahiya kurda ye. Belê Barkirina Seydayê Nemir Tîrêj ew jî cê xem û kulên me Kurda bûn. Belê temaşevanên hêja em ê bimînin bi mêvanê xwe re îşev. Em dixwazin ku îro em hinekî zanyariyan li ser hinekî jiyana wî em zanibin, li ser danûstandinê wî, li ser helbestê wî ku hinkî em karibin bisekinin digel çend kesên giranbuha ji malbata wî û ji kesên Dostê wî. Em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin ku îro wê bi me re bin. Mêvanê me biraziyê wî mamoste Cemîl Brahîm amade ye. Em xêrhatina we dikin. Layê wî mamoste Dara Tîrêj, mamoste helbestvanê Kurd, mamoste Tengezar Marînî, hunermendê me yî hêja mamoste Zibêr Salih. Mamoste Ebdulbaqî Huseynî Yekîtiya Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Em bi xêrhatina we teva dikin û em kêfxweş in ku îro hûn ê amade bin bi me û temaşevana re ku em karibin hinekî zanyariya û em hinekî vê bêranînê em hinekî zengîn bikin bi zanyariyên ku li ba we ji temaşevana re. Hûn tev bi xêr hatin. Spas gelek. Belê belê em dixwazin ku em herin pêşî li cem mamoste Cemîl. Dengê me dengvedanek hinek heye em zanin stûdyoyê mamoste Ebdulbaqî ya mamoste Ebdulxan dengê bi stûdyoyê dengvedan. Belê mamoste Cemîl em dixwazin ku em hinekî tişmer biaxivê dema ku we çavê xwe vekir li ser wêjaya apê te apê te bû bira apê te bû wek helbestvan gelo çi jê tê bîra te? Mele em êvara we tev da baş. Gelekî spas. Û gelek spas ji bo Peyv TV û karmendê wê ku ev xelek terxa kirin ji bo Seydayê Tîrêj 20 saliya koçkirina wî. Berî her tiştî bi rastî ez dixwazim wilo agahdariyek biçûk wilo serrast bikim. Seydayê Tîrêj gava çû nav Ereba ne wek penaber çû. Malbatê li wê derê zevîk perçe zeviyek erd kirîn û û çû li ser rûnişt bi wî awayî ji ji destê emnê Sûrî yanî piçkî dûr ket. Belê. Bi rastî navêna min û apê min Xwedê wî bi dilovaniya xwe şa bike yanî peywendiyek taybet hebû. Tê bîra me ez hîn gelekî biçûk bûm yanî sê sal çar sal temenê min hebû tune bû. Bêguman berî wê çaxê ew yê helbest dinivîsin carê dihat cem me malê ji mir dixwendin helbestê xwe ji mir dixwendin. Ê min jî yanî carekê dixwend cara didwa min ji ber dikirin. Gava ji mir digot ka bêj min digot û min ji ber kirî digot gelekî kêfa wî dihat û û ez hembêz dikirim û yanî kêfa xwe gelekî tanî. Seyda. Yanî hema ji gava tê bîra me ne li cem me li malê bû. Yanî gava ku çû nav ereba ser zeviya xwe ez gelekî biçûk bûm yanî du sal sê sal belkî temenê me encex hebû. Seyda wek apekî dilovan û cirxweş û dilê wî tije hezkirin û dilovanî û ne ji me tenê re ji me re jî wilo bû û ji her kesî re jî wilo bû bi rastî. Ji bêguman wê zarokê xwe jî wilo bir kek dara wê ana wê bêje. Yanî peywendiyê me eleqatê me bi vî awayî me çavê xwe vekir li ser helbestê wî ji helbestê wî ê gi carê pêşî gi ji mir digotin û me ezber kiribûn yek di dojê tên bîra me di sê ristik ji wan yekê digot xorto guh bidêre ca tu carek ger ku der cîhan hebî teyarek dil me spêre wê tu zû bi carek te ji rê nebin guhar û dendûş. Ez gişî nayê bîra min ema Hinek dijî jê ezber kiriye ya dî jî a gelkî kêfa min jêr dihat ey biharê tu hat bi xêr me li dil nema êş û kul e û heya dawî yanî ev her du gelekî yanî heya niha li bîra min in. Di siyakê din jî ê netewî hebûn li ser rehmetiyê Mele Mistefa gotibûn li ser pêşmerge gotibûn me ezber kiribûn min û birayê min jî min biçûktir Selman me her du ezber kiribûn me carna li Oda gund li koşka gund me me digot. Yanî gundiya ban me dikirin digowerin ji me re bêjin. Wek xelkê me bavê me diya me apê me wan digotin Seydayê Tîrêj ji biçûkaniya xwe de hez xwendinê dikir û bi taybetî xwendina helbestê kurdî. Gelek cara bavê me digot apê we li oda gund tim memozîn ji me re dixwend. Yan jî helbestê Melayê Cezerî ji me re dixwendin. Hîna yan temenê wî 15 20 salî bû, belkî kêmtir bû ya zêdetir bû. Li oda gund ji war re dixwendin, di şevhêrka de ji war re dixwend. Ez gelkî dirêj nakim, bêguman carin din jî em ê bên ser vê vê mijarê. Ev tên bîra me ê herî kevn yanî gelek spas. Belê gelek spas mamoste Cemîl. Belê mamoste Dara layê helbestvanê me yê nemir Tîrêj gem ba te. Gelo mamoste Dara çi ji bêranînê wî wek bav li bîra we yê? Dem baş. Di destpêkê de ez spasiya Peyv TV dikim, her wiha spasiya Yekitiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurd dikim ku ev bîranîn pêk anî. Ez dixwazim destpêkê de bêjim Seyda dema di wextê xwe dawî de çend rêz nivîsandin got weyneyê min ez ê barkim ji dinê li wara tê bimîne reng û nîşan. Xweziya min zanîba jar û li pey min gelo wê te çi hal be ey perîşan. Bi dilsozî wê li te binêre ya tê bi cîh û şan. Di baweriya min de piştî 20 sala ge em bîranîna Seyda pêk tînin, em bersiva wî didin û bi dilsozî milet lê dinêre. Heger pirsin hebin ez amade me. Spas saeta we xweş. Belê gelekî bixêr gelekî spas ji bo te jî. Em ê di nav re em ê pirsa bikin. Bi rastî ez dixwazim ku ez her carê ji bo ku acizî ji mêvanan re çênebe her carê pirsekî ji yekî bikim ji bo ku em karibin bi hev re em giş bi hev re em em alîkar bin. Belê ez hem cem mamoste Tengezar helbestvanê me yê Kurd tu bi xêr hatî mamoste. Mamoste Tengezar tu wek helbestvan ez ji te bêjim gelo çi rola bandora helbestê mamoste helbestvan Tîrêj li ser nifşan hebû. Dikarî hinekî ji me re biaxive. Destpêkê de ev dem û hemî demê we xweş bê. Gelekî gelekî spas. Destê we her sax bê bo vê bîranîna koçkirina 20 salî ser helbestvanekî ku taybetmendiyê wî hebûn. Yanî ew taybetmendî Seydayê Tîrêj ji bilî ku kekê. Mamosta Cemîl û Dara behs kirin. Seyda Tîrêj ez behwer dikim ne ji bo zarokê xwe wa bû. Ji bo nifşê yê ku piçûçik weke me jî dema ku me didît ew jî weke ba bû. Tê bîra min cara pêşî 1985 bû. Ez esker bûm du xortê nêzikî wa li eskeriyê em bi hev re bûn. Vêca ji Hisiça bûn. Min got min got carekê em ê bêhnvedanê got em bistên em ê her du em ê çin du helbestvanê xwe bîn. Yek jê Seydayê Tîrêj yek jê Mamosta Salah. Ez 85 ez min ew nas kir cara pêşî. Lê cara di duwa jî carê duwa û siya wa jî di salên wexta ku festîvala helbestê wa çêdibûn. Festîvala helbestê ya pêşî tê bîra min ez û rehmetiyê Rizo em çûn ba wî jî ba mamosta Mihemed Bekiro û Di pey cara siya ez bawer dikim gava ku Dara ji zindanê derketibû em çûne ba wî. Lê bi her hal wê berdewam lê tiştê ku ez pirsa te ji bo ku ez pirsa te vegerênim dema ku wexta ku ez wilo dibêjim ez dibêjim yanî çiqasî peywendiyê wî hebûn têkiliyê wî hebûn. Ew têkildariya wî bêguman dema yek têkildar bê têkildariya her tê kartêkirinê jî dike yanî bandorê jî dike û werdigirê jî ji bo xwe. Mamosta Seydayê Tîrêj tim digot ez şagirtê Cegerxwîn im. Tim. Ev gotineke wî bû. Li ku dê bana digot şagirtê Cegerxwîn. Carkê min got min got mamosta wela yanî ez Cegerxwîn Cizîrî tênê bîra me tu xanî tênê bîra me. Ku ew got wela ev navekî mezin bû bo min. Min got na yanî yek tê nêde di zimanê we tê nêde. Seydayê Cegerxwîn wexta ku behs dike bi taybetî di di wan sirûdên xwe de yan jî mesnewiyên xwe de ber bi ber bi Seydayê Cizîrî ve çê ew bi xwe jî li ser seqaya Cizîrî Seydayê Cegerxwîn gelek dîtine lê ew jî eger ku em Van dîwanê her her sê nav, nav bi xwe jî yanî yek kartêkirina fikra netewî, hizra netewî ya xanî li ser Seydayê Tîrêj dibînin. Bêguman ew jî qûnaxeke dî bû. Ez dixwazim bibêjim ji ber çi êdî wê kartêkirina wî hebê. Yanî kesek kartêkirina wî nabê eger ku tiştek li ba wî nebê û nedagirtî bê. Vêce Seydayê Tîrêj. Weke ku we kerem kirî ez bawer dikim di film de jî hat ku Mîr wî carekê ji me re behsa Mîr Celadet dikir wexta ku kursê ziman vekiribûn ku ew bi xwe jî çû kete nav wa kursa de li bîra min e ku ev ji me re got kartêkirina Mîr Celadet lê hebû, Qedrî Can dît, Hesen Hişyar dît, Reşîdê Kurd dît ewqas yê nifşê berî wî bûn û ji zanebûn ji wa girtin. Nifşê li pey wî bi rastî ez bibêjim bêguman Cegerxwîn kar kartêkirina wî yan jî bandora wî pir bû li ser hemiyan li ser me hemiyan bê bê ferq û cudayî li ser wî jî lê ya wî taybetmendiya wî Ya ku giring ez niha behsa taybetmendiyê wî nakim bes wê taybetmendiyê ku hiştek kartêkirinê bike zimanekî hêsan, zimanekî rewanbêj, zimanekî ku ji dil digiha dil zû jî ezber dikirin û zimanekî ku zû dibû stran. Yanî eger tu li helbestê em li helbestê wî meyzên yek pê dizanê ku çawa dibûne stran jî yanî helbesteke wî heye ez bawer dikim ku ez neşaş bim 200 û wexta ku dibêjê bêkar û baro dilo keçkê gundê me çarin tewlo dilo lo dilo û ew yanî yek dizanê ku ji ber strana gotiye ji bo strana gotiye helbestê wî Yani gelek jê lûrîk in, ne yani gotinên helbestana, gotinên stranana, gelek jê helbest in di asteyê xwe yê hunerî û teknîk û mîkanîzma helbestê heta poetîzmê yani şi'riyetê helbestvaniyê tê de jî pir in. Ez ê di wa pirsê dî de ez ê bi hûrbînî ser helbesta hinekî jî biaxivim. Na ez wilo dibînim ku nifşê ku bi rêzbend û terazû nivîsandin, Yê piştî Seydayê Tîrêj kartêkirina Cegerxwîn û Tîrêj pir li wa hebû. Belê spas. Em ê anaka bên ser go gite helbestin wî jî ti dûrê ji me re bixwînin girte amade kiribe. Em din mamoste hunermendê me yê Kurd, hunermendê hêja Zibêr Salih. Belê hunermend Zibêr Salih tu bi xêr hatî. Spas dikim, gelek spas. Memnûn. Belê em gelekî kêfxweş in ku îro hûn tev me re ne û belê ez dixwazin em rêz û silava ji temaşevana teva re jî dişînin. Em gelekî kêfxweş in ku îro ew jikê tev bi me re berdewam in. Belê mamoste Zibêr gelo tu wek helbestvan çawa helbesta helbestvan tîrêj te dikişand? Dikare ji me hinekî wilo biaxive. Her tiştî dilovaniya Xwedê li giyanê nemir Xwedê jê razî be dayê tîj be û jin tîrê nemlê evan kesê ku dijin vê astê nema êdî yenin milkê malbatê din gelê xwe milkê me tev me tev diçin. Zar hema xwe bû ser saxiyê ji bo malbatê û bêguman malbat bi giştî jî kurdperwer in, welatparêz in, çalakvan in, hemû wek vê bi netewa xwe bi girêdayê ne, bi çanda xwe bêguman ji mesa ji dana sertîrê jî. Wek helbestvan yan jî kekê Tengezarê Marînî ew wî basî gotinekî xweş got ewî dema ku hesta xwe dinivîsand helbet ti hes dikir ew helbest hatî nivîsandin ji bo awadanê. Yanî gelek nimûne hene bi rastî. Mesela bijin tê bîra min car stranekî helbestê got gula be buhar ewî bi xwe awaz dabû. Gelek me da got jî ya dibê gula be buhar e lê biçin geşt seyranê vingeha dost yara li çayê Kurdistanê ewî wek xwe digot. Yanî îcar gelek cara jî hunermenda ew awazê ku wî da tanî guhertin pir tê nedikirin. Yani belkî hinek hinek koplayê zêde kiribana elemet li awayê zêde kiribana perde kiribana lê bingeh tiştê ku Seydayê Tîrêj digot. Yani ewî ana ana gelek helbestvan hene mesela dinivînin ji hemî kesî re bêhtirîn ê ku me dixwest di dema xweş dema me dest bi Bi azdanê kir ku me helbest anîn ku ez awadim yek ji ji ê yekemîn bû ku Seydayê Tîrî hestî wî min helbest min got ji ber ku helbest çengînî dat ew gotin digot cana pê rûdişt me bi xwe pê dikir. Me digot mesela da ji bo çi em di helbestê te de em rehetiya xwe dibînin, em wilo em em hesan dibînin ji bona awazê. Wî digot ez dînim digot helbestê min çiringiyê tê. Yani ew herak tê heyî zû awaz da. Hesab dikir ku ev stran wê awaz da. Gotinê wî jî selin û manê wan jî gelekî kwîr bûn. Ji ber wê yekê jî Seyda Tîrêj kesî gelek hunermenda gotin ez bi xwe jî wan bêrî bêhtir deh deh 12 helbestê Seydayê Tîrêj min gotine û ji bo min wek bêjim Yekê me bû eger me helbetî bi dest stratejî nû dinivîsandin, eger helbet bi dest me dîrekt me awaz me digot û dihatin hezkirin û ser vê jî heta îro ew helbest tên guhdarîkirin. Mesela strana got min gotî canê tu naz û rindî wekî keja li at tu xeca dengê îro mend. Ev ya di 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 Tê û siyasî awan heta roja îro jî li gund û li dawet tê gotin û ez bi xwe yek ji stranê xwe yê gojê hez dikim. Mesela strana a Guzelê, Bilbilê Dilşadê, Raba Dengê Hilê evana ji bo çi hetana nemirine. Çima namirin û namirin. Ji ber ku kesekî gotinek resen bû, şêweyê ku pê dinivîsand ji navka civaka me bû. Carek me ev pirs jî kir min got Seyda ji. Yani em di nav stran di nav helbestê de em wilo em xwe di nav didin ji nava civaka me helbestê te zû tên awazdan û ê ê hineka hene gotinê wan têr nake. Min helbet mana gotinê nabêje. Go go ê min go min go min te nû xwariye. Go min te nû xwariye. Bibûre înternet li cem te kêm e dibêjim qey û dengê te wilo tê birîn ger kesên zarokê wan vê xistibin dikarin mobaylê xwe înternetê xwe bigirin bes ji bo gê dengê te bêtir her temaşevana xweştir here. Deng heye ana dengê min tê? Deng heye bes deng wilo tê birîn qut dibe û dîsa berdewam dibe ne gelekî zelal e. Erê bi her hal yanî min pirsî min got helbestê te me dikim me nêzîkî xwe dibî. Wî got got ez ji ber ku min nanê tenûrê xwariye min strîzek xwariye qinêr tovek li nav di nav pez û van yanî got wî bûn. Wextê ku tiştek dinivîsand ji nav civaka bû ji bo wê yekê jî dihat hezkirin. Ê got hin jî hene ku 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 nanê ser mêzînê xwarin û û sebir xwarin. Yanî ji van gotinê hanê rehma Xwedê lê bi Rastî jî qamilekî bilind e û wê bimîne bilind û her wê bimîne di dilê miletê xwe de ji ber ku ev helbestî wek me anî ziman ay ji ji sê salî de ne jî em bêjin ji berî 30 40 salî de ev strana bilê dilşadî û raba tivingê hilî û û û û van tiştê ku gotin Strana wî Berzanî strana û her min û her helbesta wî ser Berzanî jî belê. Sernemir Mela Berzanî dema diçûna wî wextê dibêje Arê tu wek hemû hêviya ji te ne ev adar. Her sal te dihat mehrevanî, tevkêf û xweşî û şademanî, tanî digel xwe cejnê Newroz pêrgî te dibûn ev de pîroz. Ew jî bi xwe min jî me ew stran me helbest gotiyê û biraderê me Remezan Umerî gotiyê. Û tiştê Seyda nivîsandin ku hatin hatin gote bi devê hunermend de gelek gelek hunermend helbestî geleka gotin. Yani te ev pirs li gorî li gorî pirsa te me ev bersiv da. Mamoste zanyariyên te gelekî giranbuha ne. Li gor hevalên me yê kontrolê dibêjin dibê deng li cem te ne gelekî zelal e. Em dixwazin bêhtir dengê te zelal bibe dikaribe derkeve stûdyo dîs derbas bibe belkî deng zelaltir be. Ji ber em dixwazin te stranekê jî ji ji helbestê ê Nemir Tîrê jî tu ji me re bêje. Ê divê deng hinekî zelal bî. Ca dikaribe derkeve dîs derbas bibe em ê kêfxweş bibin ji bo deng zelaltir bibe. Bêhtir em karin zanyariya bigihînin temaşevanan. Belê. Heta her bê em herin cem mamoste Abdulbaqî Huseyînî. Belê mamoste Abdulbaqî tu bi xêr hatî. Hevalê me hêja. Gelekî gelekî spas. Tu wek sernivîserê kovara zanîn bû. Te danûstandin di vê riyê de pêwendiyên te bi Nemir Tîrêj re hebû, helbest wan te diweşandin. Dikarî hinekî li ser wê demê ji me re biaxive? Belê bêguman berî her tiştî bela serê gelê Kurd sax be. Bi rastî ev 20 sal derbas dibe salvegera bîstayê ser koçkirina Seydayê Tîrêj, Seydayê Nemir. Bêguman bîranînên me li gel Seyda gelek dûv û dirêj bûn, ji demê 80 de bû. Di dema 80 de ez karim vê berê mesela zanînê ez tiştekî bêjim. Grûpek me rewşenbîra hebû hertim em li mekteba parêzer Xwedê jê razî xwe rehma Xwedê lê bi xeylê Sasûnê em diciviyan. Seydayê Tîrêj bû, Seydayê Keleş bû, Mamoste Deham Abdulfettah bû, Konê Reş bû, ez bûm yanî herdem civata me digeriya me behsa tore û edeb çanda Kurdî dikir. Di wê demê di berî zanînê me kovarek derdixist bi navê Gurzek Gul. Belkî em tiştekî bêjim hinekî balkêş bî ji bo xelkê mamoste Seydayê Nemir cara yekê berhemek ji mer şand di sala 1990 de ji bo gurzek gul wê çaxê gurzek gul bû min û konê reş me derdixist madak berhemek folklorî bû navê berhemê heta ana min nivîsandî pêşa xwe navê xanîkê pîrê xweştir e ji birca mîrê cizîrê. Yanî çîrokek folklorî yê wî dabû ser hev û wexta ji min re anî bi tîpên erebî bûn. Min wergeran tîpên latînî û jêr belav kir. Ji wê demê de têkiliya me û Seydayê Tîrej gelekî xurt bû. Gurzek gul di sala 1989 de dawiya 80 de me derdixist û ket sala notî de jî me berdewam kir. Du sala me berdewam kir. Seyda di wa her du sala de çar berhemê xwe ji me şandin. Di do ji wa folklorî bûn, di do ji wa helbest bûn. Yani wî me bêpar nekir di warê helbestê de jî û her wekî de jî ji ber kovara me Gurzek Gul folklorî çandeyî bû wî dixwest hertim yanî wek bêjin hêzê bide folklorê gelektir digel ku helbestvan bû digot na bela folklora me winda nebe em dixwazin wê belav bikin em dixwazin wê binivîsînin paş re helbest kengî be em karin belav bikin. Ji ber vî hawî di dema berî zanînê me Gurzek Gul derdixist. Piştî wê me zanîn derxist sala 1991 ez û rehmetî Ferhatê Çelebî bi rastî Seyda comerd bû bi me re her hejmarek ji zanînê derdiket berhemek ji me re şand. Dîsa jî wek ez karim bêjim ne bes helbest bûn, hin cara gotar bûn, hin cara jî çîrokên folklorî bûn. Mesela çîrokê folklorî meselak min û wî heyî taybet paş pirsa pêşî de ez ê bêjim ser mesela serpêhatiyên Kurda bê çawa ew pertûk derket û çiqa min alîkariya Seyda kir û ez û wî têkiliyak taybetmendiyek me hebû ku em wê pertûkê derxin bi ji nav weşanên kovara zanînê. Lê tiştê herî balkêş di kovara zanînê ya ku şeş sala berdewam kir, sala 1991 heta 97 de Seydayê Tîrêj zêdî neh berhema tê belav kiriye û têkiliya me pêr gelekî xurt bû hertem çûn cem Hîsîça ew dihat Qamişlo wexta dihat Qamişlo yanî qedrek wî zêde li cem me hebû hertim civata me digeriya me behsa edebiyat û toreya Kurdî dikir. Ez ê li vir rawestim da ku em karibin dengê Zûbêr vê çaxê em bi strana xweş bibihîzin wê gelekî xweş be. Gelekî spas bavê Manî. Berê mamoste Zibêr ez bêjim min dengê te girek çêbûbe. Ger te amade be stranekê ji gotinên Memir helbestvanê me Kurd Tîrêj dibêje. Hêvîdar im dengê min ana baş tê. Deng zelal bû, xwezî deng ji pêşî dû li zelal bûbaya. Ji ber tiştên gelekî xweş te gelê wê nagotî. Mixabin, mixabin. Ev helbest dibêje karê xwe me kir her dûrûyê pênşem û înê. Bêriya Dîlberê kiribû go em herne civînê. Haya min ji bayê felekê qet nebû wê gav ku yara setemkar wê li min bext wergerînê. Ev di salê heştê û pênca, heştê û şeşa wan çax bû tê bîra min. Ez diçûm cem yani zer demekê ez diçûm pê rû rûniştim çi tiştekî neheba me berî her kesî me xwe digihandê û wî jî texsîr nedikir bi rastî rihek li cem wî bû ew ew rihê rihê em bêjin ciwanî bi me re me nizanîbû em me nizanîbû ku em bi kesatîk ku em bi emrê xwe ji me meztir e û bi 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 her tiştê xwe berî me yî lê wek hevalekî me pêr dida û disend wek hevalekî. Ev stran wê şerqê ev helbest min jê girtî mewalî ez dibêjim ez ê diyarî we bikim diyarî guhdar û temaşevanê Peyv TV bikim. Karê xwe mekir her dûr wê pêşemûyne. Bêriya dîlberê kir bo ku em her necivînê. Haya min ji bayê felekê qet nebû ê gav. Goya rasetem kar wê li min bext wergerînê. Karê xwe mekir her dûr wê pê. Şemûyîne Bêriya dîlberê kir bû go em her necivînê Haya min ji bayê felekê qet nebûyê gav Goya rasetem kar wê li min bext wergerînê. Min qet bîr nebir got dijmin nabe bext û zalim Wê girtiye îro li rê ketiye kemînê Çend tîr wê ji çavê reş belek tena reşandin. Ser tîr sor bûne hemî ji xwînê. Min qet bîr nebir got dijmin nabe bext û zalim. Wê rab girtiye îro li rê ketiye kemînê. Çetîr wê ji çavê reş belek tenha reşandin. Dil armanc e sertîr hemî sor bûne ji xwînê. Çentîr wê ji çavê reş belek tenha reşandin. Dil armanc e sertîr hemî sor bûne ji xwînê. Awir re gelek tûj dana min û zîvirî got. Ka ez binêrim kî heye heyfa te hilînê Nêçîreke jarim ketme nê pencey bazî Bê hal û hewarim nîne kes ku min dirînê Nêçîreke jarim ketme nê pencey bazî Bê hal û hewarim nîne kes ku min dirînê. Min ser beraber ber linga bijarî û gedayî Min gotê bi hêvî beskevê azar û kînê Ya min bikujî îdî bes e ya min rehakî Tîrêj bê guneh e tê li wî xweş bike jînê. Min ser beraber ber linga bi jarî û gedayî. Min gotê bi hêvî beskevê azar û kînê. Ya min bikujî îdî bes e ya min rehakî. Tîrêj bê guneh tê li wî xweş bike jînê Tîrêj bê guneh tê li wî xweş bike jînê. Gelekî spas tu her hebî tu her hebî gelekî spas ji bo vî dengê xweş. Belê em gelekî spasiya temaşevana jî dikin ku îro me berdewam in. Rêz û silavê me ji tevar hene. Em lîborînê dixwazin ku em nikaribin nava bixwînin. Ji ber demê rêz û silavê me ji temaşevana tevî hene ku îro me berdewam in. Belê em ê herin li cem mamoste Cemîl. Belê mamoste Cemîl gelo rola Rola helbesta Seydayê Tîrêj di warê hişyariyê de gelo çi rola wê hebû di wê demê de û ta roja îro? Belê, bêguman Seydayê Tîrêj di demekê de hat tev û Hinek rewşenbîr, helbestvan, siyasetvan, nivîskarê din ê Kurd hebûn ku dinivîsîn û di nav xelkê de. Yanî ramanên xwe bela dikirin û ramanên netewî bela dikirin lê hîna jî li gelek ciyan li gelek herêma ew bîr û baweriyên netewî û kurdperwerî hîna jî negihabûn asta dihat xwestin. Seyda jî di wî warî de baş xebitî bi rastî di dîwanê wî bixwînê tê bibînê bê çiqas ji helbestê wî di vî warê netewî de hatine nivîsandin û bi çi ruhî hatine nivîsandin. Bi rastî wextê yek dixwîne asta ruhê netewî li cem mero gelkî germ û bilind dibe û Seyda jî bi wê germayê bi wê bilindayê ev helbest nivîsîne. Seyda di nav xelkê xwe de, di nav gelê xwe de rolek baş lîst çi bi helbestê xwe, çi bi tevgera xwe, bi civatê xwe rolek baş lîst û bandorek wî baş li ser xelkê wî hebû. Bi taybetî ez dixwazim bêjim yanî bandora wî li ser nifşê nuh ê gi dinivîsandin bandora wî gelek hebû. Vê sibê camêrekî Helbestvan ji min re telefon kir got destpêka ku min dest pê kiribû bi nivîsandina helbesta min li cihekî Seydayê Tîrêj dît ez pê naskirin dam gotin ev got ez hîna ciwan bûm yanî temenê min ne mezin bû 20 salî û tişkî wilo bû belkî got jêr gotin ev filan kes Rêzan ew jî dinivîse got a tu dinivîse tu hevalê min î qelemê yî were tenişta min rûnê. Yani bi rastî piştgir û yani çi bêjim têvedan ji xorta re li cem wî di asta bilind de bû pişta xorta digirt û têvedan ki binivîsînin bixwînin helbesta bêjin yani çi nivîsandinê kurdî hebe û tevgerek xurt bikin ji xorta dixwest. Loma helbestê wî di nav xelkê me de, di nav gelê me de bandorek wî baş hebû. Ji loma ev helbest bela dibûn, dibûn stran, dibûn diketin ser zimanê gelek ji xelkê me. Ji bo vê ez dixwazim eger derfet hebe min helbestek ji bo îro, ji bo koçkirina wî, 20 saliya koçkirina wî min vîzî eger derfet hebe ez ê Belê fermo mamoste. Bê bandora wî çiqas hebû. Belê fermo fermo helbest amade be fermo bêj. Derfet Ez ne helbestvan im bes hema wilo bi mir derket. Yani eger ne hewqas İnsan hevalê me helbestvan Tengezar Marînê amedeyê îca ew rexnalî bike me ez. Erê wala. Belê. Şîna Seydayê Tîrêj di 20 saliya koçkirina wî de. Erê Seyda ev e 20 sal tu çûyî ji warê me ji nava me te bar kir. Gelo kesî dilê te hiştibûyî we ya xwe di xeydekê coşa te sar kir? Timî coşa te germ û pir bi tîm bû. Evîna te evîna mem û zîn bû. Ji bo pirsa welat tu dilbirîn bû, bi tîrêjan te milet tev şiyar kir. Bi tîrêjên ji dil û can bi der çûn. Wekî xanî gihiştin banê gerdûn, Wekî namî wekî Seyda Cegerxûn We hişmendî li warê xwe diyar kir. Diyar e bilbilê dilşad li kar bû, Bi ristên te bi qêrîn û hewar bû, Bi fîxan bû, ji gul re xwendekar bû Û rêdûr bû giranbarek siwar kir. Te bilbil hişt tu çû êdî nehatî. Tenê maye tu jî wa bê civatî. We soz dabû ku hûn bigihên welatî, tu negihayî te bilbil dil hejar kir. Niha rabe serî hilde ji gorê. Bi Leyla re temaşa ke li dorê. Seyda helbestek li ser Leyla Qasim Hesen çêkiribû wexta ke hat bidarvekirin. Helbesta wî jî bi rastî gelek xweş bû û gelek bandora wê ne ser min tenê ser hemî xwendevana hebû ji loma me ev ristik anî. Niha rabe serî hilde ji gorê, bi Leyla re temaşa ke li dorê. Gelê me hîn dinale ji zilm û zorê, sitemkaran li ser me zoredar kir. Belê raze bi aramî hesanî di nava wan egîdên pakrewanî bi canê xwe bi xwîna erxewanî herêma xwe li başûr wan rizgar kir. Bi mizgînî ev ê bigihîn hevala Bibêje wan hemû şêr û şepala ku karê we neçû beyhûd û vala li şûna wê zivistanê buhar kir. Qulingê xwe ji xew rake buharî ew helbestek wî a qulingê qulingê min hebû gelek xweş bû pê gerek li Kurdistanê gişî Yanî ger û geştek li Kurdistanê dikir û cîh û war û nav û gelek tişt digotin. Qulingê xwe ji xew rake buharî, ger û geşta xwe pêk bîne du carî. Ku vê mizgîniyê ku vê mizgîniyê bîke diyarî li wan nav û cihên ku te jimar kir. Hezar barên gulav û gulezare li ser gora te ya pîroz bibare, Dilê me her ji bo te cih û war e, bi çûna xwe te ew kul û xembar kir. Gelek spas. Her bijî, her bijî, destê te sax be. Helbesta te gelekî xweş bû. Wa mamoste Tengezar li çepka xist. Ew helbest, helbesta te gelekî xweş bû. Dilovaniya Xwedê li Li giyanê wî be belê bilbilê Dilşad bi rastî hejar bû di adarê de got em dibînin cê xem û derdê me yê jî li gor cê cê kêf û xweşiya me yê. Destê te sax mamoste Cemîl bi rastî helbesta te gelekî xweş bû û êm Ez dixwazim têbînêk biçûk re bêjim. Fermo. Seyda taybetmendik wî hebû di nivîsandina helbestan de. Me yanî me dîtiye ez li cem Seydayê Cigerxwîn bûm wextê helbest dinivîsîn zêdî carekê û û li cem Seydayê Tîrê jî ez rûniştî bûm wextê helbestê xwe dinivîsîn zêdî carekê. Her du jî bêguman yanî mana ne hewcî ez bêjim pesnê wan bidim bê çiqas jê hatibûn di rista de û hûnandina helbesta de. Lê ez karim bêjim Seydayê Tîrê ji selîqa ku wî belkî selîqa gotinek ne erebî bê li ereb bi kar tînin selîqa ku wî gelek xurt hebû yanî ji ber xwe ve gotin li ser zimanê wî diherikîn. Seydayê Cegerxwîn dinivîsî dinivîsî û rista xwe helbesta xwe Seydayê Tirêj yanî bêhtir ezber digot û dû re dinivîsî. Belê. Belê. Belê gelekî spas bo va zanyariya û gelekî spas bo te û helbesta te yî xweş bi rastî. Belê em herin cem mamoste Dara. Belê mamoste Dara tu wek layê helbestvanê me yî nemir Tîrêj. Di dema ku dinivîsand me dî zordarî hebû, zehmetî hebû, destdirêjayî hebû. Gelo we çawa karîbû ew qonax wilo derbas kirana? Acizî çi astengî ji wer çêdibû di wê demê de? Hûn wek malbat. Belê mayka te girtî mamoste? Belê fermo. Deng hat tê ya na? Belê deng tê. Eh. Spas ji we re, ji hemû mêvana re, hemû ên me guhdar dikin. Ji xwe di destpêka 52 de ez bawer im wî çaxê dîwana ku wî hat Emnê Sûrî birin û şewitandin ez wan lê venegerandin. Piştî wê wek hat gotin jî em çûn nav Ereba gundîkî nêzîkî Tilbrak bû segman jê re digotin. Li wê dekê dinivîsand wê de yanî ew Ew gelek bin yanî tune bûn em in wana yanî tune li wê dekê dinivîsan piştî em hatin Hisiça dinivîsandin me dîwanî wî vedişartin yanî me helbestî wî vedişartin me carna me dikirin bin erdê me dikirin bin axê wilo me vedişartin tiştê dinivîsandin. Me rast me gelek tehde dît û gelek carî jî ew vedixwan cem xwe em dibirin cem xwe ew aciz dikirin. Em jî ez wek şexs yanî min sala 73 de min Darülmuallimîn ez qebûl nekirim ji ber bavê me. Gelek astengî ji me re çêdibû. Lê ev ê berdewamî ev ê divê me re berdewam be ku miletê me jî û wê wextê de partiyê me jî yanî piştgirtiya Seyda dikirin. Gelek carî riya xwe pê dixistin dihatin cem wîna jî. Belê min got ez ê bêjim jî gelo te ji aliyê siyasî ve girêdayî bi partiyên taybet ve yan ew jî wek gelek helbestvana dixwazin gi serbixwe bin. Di destpêka xwe de te dî berî 57 di xweybûn de bû piştî wê şûî demekê bû şûî jî lê piştî tevgera kurdî hat demezirandin bû hevalê partî heta Demeke dirêj dawî di piştî mezin bû bi emir li ma rûnişt. Partiya teva lê dinerî heval ji xwe re û wî jî xwe dît hevalê hemû partiya. Yanî tevayiya yanî dihatin cem wîna pê dişêwirîn, serdan dikirin, ew dibirin dibirin şahiyê xwe, dibirin nedewatê xwe bi xwe re dibirin û riya xwe pê dixistin. Dixwazin yanî rehmetiyê Kemal, rehmetiyê Hemîd, rehmetiyê Îsmaîl Umer yanî berdewamî dihatin cem wîna. Seydayê Tîrêj di hesret pê re çûn gorî. Dixwam vê nabêjim belkî cara yek jê dixwest her Kurdistanî ser tirba Nemir Berzanî. Em hîn bêjin bê çi belê. Û dixwest here Laleşê. Yani ev jî ev cê mixabiniyê yanî evaya gelek carî dihat vexwendin lê hinek hebûn xêrnexwaz ew rê qut dikirin pêşa wî ne. Spas. Mixabin. Mixabin gelekî spas. Mixabin li vanê Xwedê lê be. Belê min her cem helbestvan Tengezar Marînî belê gelo tu wek helbestvan çi tiştên hevbeş wek dibêje muşterek di navbera helbesta Tîrêj û Cegerxwîn de tiştên wek hev tiştên wek tiştên muşterek û muxtelif wek em bêjin bi erebî gelo çi hebûn di gor nerîna te? Berî ku ez dest pê bikim, spas gelekî kekê Cemîl bo wa motîvê ku te bi kar anîniyê, ew motîvê Seydayê Tîrêj bûn. Ez dixwazim bibêjim eger yek li dîwana Seydayê Tîrêj û li dîwana Seydayê Cegerxwîn meyzêne li navnîşana bêguman naverokê wa û zimanê wa hinekî cuda ne lê gelek babetê wa weke hev in. Meygar, û ez dikarim ji vê dîwanê bikêmasî deh heta 15 sernavan ku yê cegerxwîn û tîrêj weke hev in. Cudabûn jî di nav wa de nîne. Û ne tenê wî yê Seydayê Ehmedê Namî jî hinek tê de hene û Seydayê Palo jî. Ew yê wê qonaxê di behweriya min de di dema wê qonaxa ku dihatê nivîsandin hemûya bi wê rengî dinivîse hemûya ji siruşta Kurdistanê sûd werdigirt, belkî helbestvanê siruştê yê gelekî zîrek tê de Seydayê Tîrêj bû, bêguman bi pesn û pesindarî belkî qelaçek, zinarek, kevirek, tiştek li Kurdistanê nema ku Seydayê Tîrêj di helbestê xwe de behs nekir. Ez bawer dikim çûk û şalûl û bilbil û tilûr û ew jî hemî Di helbestên Seydayê Tîrêj de hene. Tiştê herî giring ku Seydayê Cegerxwîn wek min got Seydayê Cegerxwîn ew qonaxa di navbera klasîkên me Kurda de yanî ji Cizîrî û Bateyî Cizîrî û Ehmedê Xanî û Eskerî û Extepî û Birîvkadî û ewê dî Cegerxwîn eger Cegerxwîn nebana Ew qonax bo me gelekî nenas bû. Bi kêmasî Rojavayê Başûrê Rojavayê Kurdistanê wî belkî nenasibana. Lê eger Seydayê Tîrê jî di pey Cegerxwîn re, ne di pêşiya Cegerxwîn re, di pey Cegerxwîn re, ji ber ez ê ji bo ku em di têgeha de şaş nebin, Seydayê Ceger Seydayê Tîrêj ew zimanê rewan Zimanê siruştê we anî. Ne tenê wilo. Cudahiyek di navbera Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj de gelekî heye. Eger behsa strana Qulingo bikim. Dema ku ez behsa strana Qulingo dikim, helbesta Qulingo dikim, cih de strana Evdalê Zeynikê tê bîra min. Di cih de. Strana Evdalê Zeynikê tê bîra min. Tiştê ku hevbeş di nav wa de ew dengên helbestê yê ku di hundirwê helbestê de hem yê Seydayê Cegerxwîn rehma Xwedê lê bê ku gelek deng bûn lê yê Seydayê Tîrêj diqolî bûn wekû stranê me yê Kurdî ji folklor dibirin. Yanî tu li kujan serpêhatiye wî dîwana yekê û duwa û siya bi serpêhatiya derbas dike. Ji xwe dîwanê wî hema şêweyê wa yek in. Serpêhatîna, şînin, civaka, evîna û ewana. Bêguman yê helbesta helbestvana Timama jî yê li pay wa Timama weke weke şêweyê Cegerxwîn û wî danîn tiştek nû nedanîn bi rastî. Ji ber wê yekê ev babetên ku Seydayê Tîrêj kirine wekû babet niha ku ez bixwînim misen çiya xelat bê yan ya kujan bê nefsa wa şikaya. Yek jê berê serpêhatiya. Berê marş û ristan yan jî xweşxwanan wî carna daniya helbest, carna daniya rist, carna daniya xweşxwan. Seydayê Cegerxwîn xweşwan dikir û wexta ku behsa wan pêlewazan yan jî wan sirwa dikir, sirweyên wê Seyda Cegerxwîn digo hesp. Hesp, behsa hespa dikir. Ev em niha îro ji mamosta Ebdehem Ebdulfetah em peyva pelawê pêlewaz bi kar tênin. Lê yani yek dikarê gelek yek karê urûz jî bi kar bêne ew. Lê ber berê evînê û berê gazin û şînan û ew. Ya zozan jî her wiha serpêhatiye. Serpêhatiyên Seydayê Tîrêj tim du deng bûn. Ji bilî wa yanî dengê du deng, helbestên du deng yanî eger ez bibêjim gelek in di navbera Seydayê Tîrêj û Mû de wexta ku behsa Mû dike. Ew jî hinekî întertekstuelîtê ye ez bibêjim ji ber ez bi nav dikim helbesteke menfelûtî heye ew jî behsa wê mûyê dike. Seydayê Cegerxwîn jî behsa mûyê dike. Seydayê Tîrêj jî behsa mû û spîbûnê dike. Ya Yeke dî jî heye ya ku gelekî kêfa min bi xwe kêfa min ji helbestê wî timamî re tê seydayê yanî Cegerxwîn û Tîrêj kehniya me ne lê rûpel rûpelê 438 di vê dê de ez ê derxim 438 438 kor û diya xwe Dîsa dudengî ne. Yanî ew stranê çima ez vê dibêjim 448, 458, 421 yê netewa hemî dudeng in. Yanî helbestê Seydayê Cegerxwîn taybetmendiyeke we heye ku bi dudengî ye yanî diyalogek peyde dibe. Yanî helbesta diyalogê ye. Ew helbesta diyalog çima ji ber wê yekê ew sedema herî sereke ye ku ez ji ber wê dibêjim Seydayê Tîrêj ber bi xanî ve diçû. Xanî jî eger ku te helbestê wîn bibînî yê ku ne Memozîn jî ew guftûgo na çi di navbera Zînê û Memê de çi di navbera wayê dî de yanî ew jî ji folklorê kurdî ye yanî Siyamend û Xecê, Ferat û Şêrîn, Las û Xizal, Reşo û Xensê û hemî. Evê wilo ew duqoliya ku di navbera we de her du seydayên me yê mezin ku gelekî sûcê wergirtine. Tê wê wateyê ku van her du hêjayan yan jî seydayê tîrêj ku îro bîr anîne wî ye, wî gelekî agahdar bû ji folklor. Kekê Dara behsa behsa du tişta kir, yek jê Seydayê Berzanî û yek jê Laleş. Seydayê Tîrêj di gelek Nivîsandinê xwe de ez dikarim dehê helbesta derxim, behsa Laliş kiriye lê dervey Laliş jî rê û resmên êzdayetiyê dê helbesta de çêkirina dê tê de hene. Yanî wexta ku dibêje wexta ku kevirê spî hebe ez çime ez ê çime Laliş ez ê çikim ji berê reş û ew ew tê wê wateyê yanî niha belkî ku hinek misilman tund hebin Belkî wî bikujin yani Seydayê Tîrêj Lalişê ya pîroz dibînê li cihê xwe. Ew jî hem kartêkirineke êzdayetiyê qewl û beyt û sebeqe û durz û ew in. Belkî ew li eslê kurdayetiyê jî vedigerin. Berê tev êzîdî bûn. Em bin darê zorê de bûne misilman belê. Em naxwazin têkevin kî vam jara de belê. Ew pirseke dî ye jî lê lê mebesta min jê ku wî ew agahdar bû ji qewl û beyt û sebeqeyan yanî Pîreşê Heyran nivîskarê wa Pîreşê Heyran Şêx Fexrê Adiya Dawdê Bin Derman û ew. Tê bêhna we ji Seydayê Tîrêj dikê wekû ku tu bêhna we ji Seydayê Feqhê Teyra dikê. Yanî ew sîstema nivîsandina wa qewl û beyt û sirûd û dirûz û wa Seydayê Tîrêj gelek jê li cem hene eger di aliyê teknîkî de ez behs bikim ez bi aliyê hunerî de behs dikim. Bêgoman taybetmendî hene sirûd cem wî jî hene sirûd cem Seydayê Cegerxwîn gelek in lê siwarê sirûdê li cem me yê Kurda Mela Ehmedê Namî ye bi rastî. Yanî tu çi helbesta Ehmedê Namî çi bikî wekû merş wekû sirûd tê gotin. Lê ev babeta me li ser vî camêrî ye. Seyda Tîrêj rehma Xwedê lê bê. Seyda Tîrêj xisletê wî bi rastî gelek bûn wekû min got ew dudengiya wî taybetmendiya wî herî giring e yek. Ya di duwa rewanbêjiya ku digot ya sisiya kekê Cemîl mamosta Cemîl got ku diherikî zimanê wî diherikî ji ber çi zimanê wî diherikî min got kevir û kuçekî Kurdistanê nemaye ku behs nekiriye behsa şeqlawa li vê dê dike şeqlawa bi çavê xwe nedîtiye min şeqlawa bi kêmayî 10 15 heta 20 care dîtiye ez pê dihsam carekê min got min got mamosta te ew der dîtine got na Min got behwelke min ew der dîtine wexta ku hatibû Almanya min ew der dîtine lê ez weke te nikarim pesnê wa bidim. Yanî ez nikarim wilo pesnê wa bidim. Bi wê xweşiyê pesnê wa daye te digot belkî ew li ser rehbana li ser wê kehfa rehbanê ku diçê ser çiyayê şêrîn û wa. Yani tiştekî tiştekî yanî xeyaleke Seydayê Tîrêj hebû ku nayê pesindan. Wekû ku ew di pesnê xwe de bêhempa ye Di xeyalê xwe de jî bi rastî bêhempa bû. Belê, saet xweş mamoste. Ger helbestek wî jî hebe dikare bê ji me re bêje li ba te em ê kêfxweş bin. Berî herin cem mamoste Zibêr. Ger amade be Mayka te girtî, mayka te girtî mamoste Tengezar. Belê, fermo. Ez bi xwe hiş qulingo dikim gelekî. Helbesta wî ya qulingo gelek hene ey welat jê jê hez dikim. Bes helbesta qulingo wek min got Evdalê Zeynikê tênê bîra me. Evdalê Zeynikê wexta ku kor bû bû ji kurê xwe re dibêjê dibê ew dengê qulinga ye û vêce distirênê bi dengê xwe dengê min nexweş e na wê wê xelk baz dê naxwazî wê stranê jî bo we bêjim. Bik helbest. Bera mamoste Zibêr bistirê. Qulingê min çima îro bi qêrîn tê ji germiyana bi çeng û bask û perwazan berê te li wan berê te wa li zozana li te li te rê rê dûr û westawo ji heval û hogiran mawo berê te her li ber jora dikî gazî li peywana bi vê qêrîn û hawarê xem û derdêm Te tevra kir birînên dil te axiftin bi wan êş û kula û kul û jana gelo ma qey tu dilyayî. Ew bi xerbîkî dibêje yani şaşiyê gramatîkî hinekî bi xerbîkî dibêje seyda yan bi bublankî dibêje ez ê bibêjim bi bublankî. Aşîtî nebêj xem nake. Na na bi bublankî dibêje. Belê. Gelo ma qey tu dilyaya ji germa Kerbela jaro divê divê cihê bav û bapîran welatê berf û barana welatê kanî û ava welatê wan çem û nimava welatê çîçek û baxa welatê mêrg û çîmanan welatê fêris û mêra cihê comerd û camêra Welatê kaniya zêra, cihê petrol û mircana, welatê bilbil û bazan, welatê şalûr û qazan, welatê dilber û nazan, welatê ebr û qeytanan, welatê kovî û şêran, welatê xêr û hembêran, welatê gul û avgêran, cihê medya û mîtana. Weya xwe tu evîndarî dixwazî dîtina yarê digel hev ku bikin seyran di nêv bax û gulîstana li li te mizgîn qulingê min qûnaxa te ne pir dûr e bi yek firê tu digihê cem di nava erd û azmana. Dirêj ez naxwazim wextê we gelekî bibim lê bi rastî di vê dê de ew quling ku ji hev re dibêjin yanî diyalogek helbestî û helbestvaniya wê, şi'riyeta wê bi erebî dibêjinê inziyah lexewî tê de. Yanî ew xijiqandina zimanî ya ku Seydayê Tîrêj di vê helbestê de dibêjê yek dikarê yanî min li ber e ji xwe ez vê stran ez vê helbestê wekû şiroveyeke edebî lê bikim bi sîstemeke dî yanî semiyolojiya wî. îşaret û motîv û wa li ser bikim, bi rastî helbesteke hêja ye ku yek pir û pir li ser biaxivê. Dîwanê wî timam lê ev helbest bi taybetî cihê wê gelekî heye. Tiştekî dî jî belkî hebû ez ji ber belkî firset negihê min. Seyday Tîrêj gelek cara wekû min got ji strana re jî dinivîsî lê ji zaroka re jî dinivîsî. Yanî di vê dîwanê çend stranî yê zaroka jî hene. Xwezî stranî wî yê zaroka başqe bûbana ne di va dîwana de bana lê bi her hal wilo bû ji ber Seyday Tîrêj yek dikarê eger ku Lêkolînvana helbestê baş hebana karîbûn helbestê vê dîwanê bi xwe bi rastî parçe parçe bikin û her yekî şêweyê mesen şêweyê serpêhatiyan û folklor. Belê pirtûkxaneyek me yê Kurdî çêbibe û kesin wêjevan, kesin helbestvan ser warûnên û karibin wek van daxwaza bi cî bînin. Belê ji ber serpêhatiyên wî serpêhatiyên Kurdistanê ne. Yanî wexta ku behsa ciwan û kejê dikê, wexta wan serpêhatiyê din serpêhatiyên Kurdistanê ne. Ev diyalog xwezî diyalog tenê di pirtûkekê de bana. Ji ber bi rastî êdî yek dikarê yanî di hem di etnografiyê de hem di antropolojiyê de antropolojên cîhanî jî eger helbest bêne wergerandin dikarin pir sûdê jê werbigirin ji ber Seydayê Tîrêj gelek tiştê xisletên miletê Kurd di van serpêhatiya de nivîsîne. Spas bo we. Belê gelek spas ji bo te jî ji bo va zanyariyên li ba te bi rastî spasiya te dikin herin cem hunermendê me mamoste Zibêr Saleh. Belê mamoste Zibêr gelo pirsa me gelo ew helbesta Ey Bilbilê Dilşadî ew çi tê de hebû ku karîbû wilo deng bide. Me dît gelekî bela bû Bilbilê Dilşadî. Çi tiştên taybet lo tê de hebû ku bandora wê hebû tu wek stranvan, dengbêj. Bilbilê Dilşadî ji xwe ew nemir Xwedê jê razî be rehmetiyê Seîd Gabarî ewî gotî û me jî jê hez kiriye. Çi kesê ku li wê helbestê ji ber ku me her kesî me xwe didît wek bilbilekî ker û lal li ser xaka xwe, li ser em bêjin di welatê xwe de bê welat in. Me her me her mirovekî me xwe didît ku em wek bilbilekî bê hêlîn in, bilbilekî bê cî, bê war in. Ew sedema wê bû. Carna stran hene, stran hene enwanê wê yan jî mesela destpêka wê helbestê dibe dibe sedema belavkirin û hezkirina wê helbestê. Yanî mesela em bêjin Sebah ul Xêrî xana min gelek ji wê ji wê stranê yan jî ji wê helbestê qesîdê fam jî nakin. Ez 100% ez wê bawerê de me pir ji miletê me nizanin yanî hemû gotinê di hundirê Sebah ul Xêrî xana min derbas bûyî hemû tiştî jê fam ne ji ber gotinê Farsî tê de hene, Erebî tê de hene, Tirkî di nav rê derbas bûye ji ber wê yekê jî ama ji ber ku gotina pêşî dema dibêje Sebah ul Xêrî xana min a çiringînî jê tê. Bilbilê Dilşadî jî ew jî bi wî şêweyê hanê. Û helbet naveroka Bilbilê Dilşadî jî çîroka eger em bên ser Seydayê Tîrêj û ser naveroka helbestê biaxivin em vanê kesê li vê derê em tev de jî karin bi saetan em karin ser biaxivin û têrê nake bername jî têrê nake. Tiştê ku digot Xwedê jî razî be. Wek mamoste Tengezar jî got, dema ku pesnê pesnê deverekê bidaya, pesnê herêmekê bidaya, te digot belkî li wê herêmê bi salan mayî heta ku kar wa sûretekî bidê. Ji ber ku hundirê wî tije hezkirina welat bû. Hezkirina azadiyê bû, hezkirina ku ji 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 bindestiyê rizgar bibe. Ew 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 volkanê di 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 dilê wî de afirandina gotina pê re bi şêweyekî gelekî xurt derdiketin, bi wate derdiketin, bi mane derdiketin. Bilbilê Dilşadî jî helbestê wî giş ne bilbilê ana bilbilê Dilşadî ye, hat hezkirin. Bawer bike her helbestek Seydayê Tîrêj bi wê misteweyî û xurtirî jî. Lê car cara helbest ne hene ji dubarekirina wê. Yanî meselen ana stran em ê bêjin çiqas qesîdê nemir. Xwedê jê razî be Melayê Cizîrî hene. Ema helbesta ku herî bêhtir xelkê nas kirine Sabahul Xêrî Xanam. Çima? Ji ber ku ew hat awazdan, hat gotin, ket nav zimana, hat hezkirin. Ema tu kîjan qesîde yê Nemir Cizîrî tu bixwînî her yek bi wê quweta a a Sabahul Xêrî Xanam. Mesela Meyne Noşî tu têkî hundirê Meyne Noşî Behr e. Em bêjin şûx û şengê zuhre rengê dîsa jinûbê hale dil giş bi wê quwetê ne. Ema sebah el xêr xwe ji ber ku hat awazan ew qasî jî hat hezkirin hat belavkirin. Bilbilê Dilşadî jî raba tivingê êlî pêşmergê me em bêjin evan tiştê ku hatin gotin tiştê ku min got tiştê Nemir Seîd Gabarî got tiştê Xwedê jê razî be em bêjin rehmetê Mihemed Şêxo got. Evan kesê ku helbest gotin, helbestî wî awaz dan, ketin nav zimana de hatin hezkirin. Yanî ez ê mînakekê bêjim. Di vê Newrozê dênê xwe bidênê, meselen dema em li em li li van perçeyê Newrozê li ser YouTube yan jî Facebook em guhdarî dikin. Stran hene ser Newrozê hatine gotin, ez ana îro pê de ez û hevalekê em bi hev re dimeşiyan, me ew stranê ku ser Newrozê Min bi xwe min dubare dikirin û rojekê ji min negotî be ji ber ku ev îro çend roj ew stran li ber guhê me derin û tên û dubare dibin û dubare dibin û dubare dibin îdî me stran me hefz kirine em îdî me em em karin wan stran an ez karim wan bibêjim ji ber hatî dubarekirin û tê hezkirin. Lê gelek stran hene mesela ji van stranê got Newrozê de hatine gotin ji wan xurtir bes nayên gotin nayên awazan ji bo wilo jî di cihê xwe dimînin. Fe ev jî mesela Bilbilê Dilşadê helbet helbesta gelekî xurt bû xweş bû. Nemir Seîd Gabarî jî bi şêweyekî gelekî gelekî xweş got û bi deha jî ev ev stran gotin dubare kirin lê biborînin kesekî jî wek rehmetiyê Seîd Gabarî mafê wê nedayê. Ev jî heqîqetek, rastiyek e. Bi dengê Seîdê Gabarî gelekî Ez dibêjim ji awazên wî bûn. Nemir Tîrêj ne nivîsand û awaz jî dikirin helbestê xwe. Li gorî li gorî min ez egehdar im, dibêje carekî di di şahiyekê de dawetê lê dixîne rehmetiyê Seydayê Tîrêj li kêleka wî rûniştî jêr dibêje stranek nû heye bi devê xwe wî dileqinîne. Jêr dibêje dibê dibê tê vê stran ey bilbilê dilşadî jêr dibêje û ew jî perçe perçe dibêje. Yanî awazê wê jî rehmetê Seydayê Tîrêj danîbû. Ji ber ku destpêkê jî min got gelek helbestê ku hatine gotin tiştê ku rehmetê rehmetî nivîsandine ewana Bi xwe gelek ji wan jî ewî bi xwe awazê wan jî daniye. Yanî wek me got Gulê Raba Buhara û pir ez ez nikarim ana wan tev da bîn ziman lê pir tiştê ku ku hatine gotin ewî bi xwe jî awaz daniye. Dikarî bi stranî bêje, dikarî bi stranî bêje çin stran li cem tevê yekî wî dî jî dibêje dikare bêje derfet heye. Tiştê eg ez ê ku min awaz daye ez dikarim yekê dîs bînim bîra xwe û bîra we û bîra cemawera zû di min gotiye ev stran. A dibêje ger tu nebe ma em çi ne canên bi qurbanî welat. Ger tu nebe ma em çi ne canê bi qurbanî welat. Ger tu nebe ma em çi ne canê bi qurbanî welat. Bawer bikî dirêja te de xwîna me arzanî welat. Bawer bikî dirêja te de xwîna me arzanî welat. Axa te misk û ember e, awa te ji hewdê kewser e. Axa te misk û ember e, awa te ji hewdê kewser e. Kevrê te tev zêr û zer e Almas û mircanê welat. Kevrê te qemer e Almas û mircanê welat. Şorişgêrin her çax û dem Xwînê dirêjin rengê çem Şorişgêrin her çax û dem Xwînê dirêjin rengê çem Sor kirin ew teht û kelem Tîrij bi qurbanî welat Sor kirin ew teht û kelem Tîrij bi qurbanî welat. Dengê te girtî ye. Deng. Destê te sax be her bijî destê te sax be belê. Mamoste Serhan Îsa silav û rêzê me jê rû ji hemû temaşevana re dibêje min navek li hunermend Zibêr Salih kiriye Şahînşahê hunera Kurdî. Rêz û silavê me ji Spas dikim silavê min jî ji bo wî ji bo wî û hemû temaşevana gelek silavê me heye gelek spas ew wî ev nav li min kirî ez gelekî spasiyayê dikim ez ne bi qasî wî navê me lê yanî ji hezkirina wî ji min re yanî olo camêr ji min hez dikin navê min kirî şahê hunera kurdî ez lo ku şahê hunera kurdî li kî derê. Helbet helbet cê rêzgirtinê ye û helbest kurdê me û helbestvanê me û hunermendê me tev cê rêzgirtinê ne û tev astek bilind e ji ber ku em tev ji zorekê ji zorekê bûne helbestvan, ji zorekê bûne nivîskar, ji zorekê belê bûne dengbêj, belê gelekî spas mamoste ez bêrem herin cem mamoste bavê manî mamoste Ebdulbaqî Hisênî. Belê mamoste Ebdulbaqî we wek çend pirtûkên wî dîwanê wî we çap kirine. Dikare hinekî tiştên jê tên bîra te tişt me re bêje dîwanê te çap kirin jê re. Belê bêguman berî ez vê pirsê bersivê bidim we got we navê Serhan Îsa got doskî me yî kevn e helbestvanekî me yî bi rastî îro kêfa min tê got li me temaşe dike ez hêvîdar im got rojekê bibe mêvanê me jî ji mêj vi nexuya bû ne diyar bû. Her wekî dî jî gelek insanên hêja tiştên xweşik nivîsandin wek Gernasê Gerok û Elî Kût û Memozîn Botanî hemî silav û rêz ji bo hemî temaşevanan heye û ji bo komentarên wa bi rastî tiştekî delal dinivîsînin. Xwezka tu ber bi çav bistîne Yusra Belê belê me ji bo demê got em lêborînê dixwazin ji temaşevana. Bi rastî ez guhdar dikim û ez dixwînim, ez tevî dixwînim. Bes wek em dibêjin dema me ne qasî berfireh mêvanê me hene. Ji ber em silav û rêz ji gişa dişîn bi rastî gicê rêzgirtinê ne û serkeftina bernameya me berdewamiya wa û van komentarê wan in. Bêguman. Tiştek dî balkêş mamoste Cemîl wexta helbesta xwe xwend, mesela şîna Seydayê Tîrêj, xwe Seydayê Tîrêj bi rastî kesek ji bîr nedikir. Yanî her go tiştek hebû bûyerek kurdî hebe li ser dinivîsand. Yanî di mesela di zanînê de şûna Seydayê Cegerxwîn. Carekê me hevnivîsek ser Seydayê Cegerxwîn nivîsand. Wî jî helbestek dirêj li ser Seydayê Cegerxwîn nivîsand wek bîranînên xwe pêre. Tiştekî hêja bû gelekî. Paşre wexta Rewşen Bedirxan wefat kir, çû ser dilovaniya Xwedê, dîsa helbestek gelekî ciwan derbarî Rewşen Bedirxan nivîsand. Kek Tengezar tiştek got, balkêş got, got helbestên ser zaroka jî nivîsand. Ev xwe helbestek ser zaroka di hejmara 12 de di kovara zanîn de belav kiribû dema ku hevalkî me navê Lawkê Hacî ye roja dehê Nîsanê kiribû roja zarokên Kurdî. Yanî wilo wek însiyatîvek li cem wî hebû. Di cî di seyda bihîst ev mesele heye, rabû helbestek ser zarokên Kurda nivîsandin û ser wê bûyera dehê Nîsanê. Li vir ez ê vegerim pirsa te. Bêguman derfet li cem me hebû dema notî de hinek wilo înfîracek hebû. Cem hikûmeta Sûrî ino heger ev Kurd wexta teamulê bi zimanê xwe û edebiyatê xwe bikin em bi war dey nakin. Yanî ew gotin li ser zimanê rehmetî Mam Celal ji me re hat gotin. Hûn karê xwe yê edebiyata bikin heger tiştek hat serê we ez karim alîkariya we bikim û nehêlim ku hikûmet te'dîl we bikin. Yanî di wê demê de hinekî wek dikaribê hinek demokrasiya çêbû û derfetek ji me re bû, derfeta çapê jî li Şamê bi dest me ketibû. Weko kek Tengezar jî zanî gelek pirtûk wê demê me derxistin, heta pirtûkek wî jî me derxist bi navê weşanên kovara zanîn. Di wê demê di Seydayê Tîrêj hat cem min gola Ebdibaqî ez dixwazim tu alîkariyan bike, pirtûkek me heye navê Serpêhatiyê Kurda bi tîpên erebî nin. Ez ê werim cem te wê şexê tîptilîkek me hebû alîkar bê û tê ji mir bila tu bike latînî û em ê wê pirtûkê derxin. Min got ser çava. Bi rastî Seyda teqrîben dor mehekê diçû dihat, diçû Hisiçe û dihat malê cem min. Dor mehekê me teamul bi hev re kir, dihat cem min. Wî ji mir dixwend ji ber mesela tîpê dengdêr yê yê bi deng. Yanî ê wexta ez lê bixwînim û ez binivîsînim belkî dengek ne rast derkeve. Min digot Seyda ji mir bixwî, wî dixwend û min li alîkar bê dixist. Bi vî rengî kitêb temam bû. Navê serpêhatiya Kurd e. Got baş îro ro te hemî kitêb wa te bihîst, te ji mir pêşgotinekê binivîsî min got ser çava. Bi rastî min pêşgotinek gelekê ser westiyam, ser mesela folklorê û girêdana însan bi folklora xwe û ev serpêhatî ji ku hatinin û tecrûba Seydayê Tîrêj bi çi rengî ev serpêhatî danî li ser hev. Pêşgotinek gelek hêja min jê nivîsand û ew pirtûk me çap kir û ew pirtûk wek berê min got ji weşanên kovara zanîn bû yani ser hesabê kovara zanîn me seydarit çap kir. Tiştê ku yani wilo bala me kişand vê dema dawî an jî dilê me wek xemgîn kir Dema piştî ku ji welat hatim Ewropa yekî ji min got gola û pertûk hatî wergerandin zimanê erebî û ew pêşgotina te hatî rakirin û heqê kovara zanîn jî hatî xwarin navê kovara zanîn jî ser nehatiyê danîn. Bi rastî ez gelkî xemgîn bûm ez hêvîdar im heger ne rast be kek Dara îro ji min serrast bike vê meselê kesê ku wergeran zimanê erebî pêşgotin avêtibû û navê kovara zanîn jî ser wek jêderekê ji ber ev ev pertûk yani bû milkê kovara zanîn erê ya Seydayê Tîrêjê lê belê Me em bûn xwediyê wê. Yanî kesê ku wer wergerîn jî bi kêmanî îşaretekê bike û ev pertûk berê ana bi zimanê kurdî hatî çapkirin ji weşanên kovara zanînin û pêşgotina mamosta Abdulbaqî. Lê mixabin xuyayî nizam îro ro mafê parastinê li cem me tune ye. Yanî îro ro ez karim pertûka tengezar bînim, hemikî wergerînim zimanekî dîtir û jêr jî nebêjim. Yanî ev cihekî cihê mixabiniyê ye. Yanî bi rastî cem me Kurda tiştê wiha çêdibin û tişkî kirêt e. Yanî bi hêvîdar me hêvî dikir û bi kêmanî ew ser xwe qebûl neke yê wergervan û Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê hazir bû gerek wî jî bigotana heqê va insana ye gerek hema tê îşaretekê besît li vê meselê bike. Bêguman Seyda gelekî kêfxweş bû vê pirtûka xwe û me hewl dida me û pirtûkên wî yê helbesta jî çap bikin. Lê derfet wê çaxê me got min got yanî di ji 97 teqrîben em rawistiyan kovara zanî nema derket. Rewşek min çêbû, rewşekek Ferhatê Çelebî rehma Xwedê lê çêbû. Me ew mesele hinekî li paş ket. Wê çaxê derfetek hebû bes her yek karîbû her ji xwe pirtûka çap bike. Lê ez karim vê bêjim me pirtûka Seydayê Keleş me çap kir. Gelek pirtûk yanî teqrîben dor 21 pirtûkê bi navê Kovara Zanîn me bela kir di wê demê de. Gelek tişt henin Yusra ez karim bêjim lê belê ez dixwazim derfetê bide hevalê dîtir bo em karibin xeleka xwe jî baş Gelekî spas mamoste Abdulbaqî Husênî gelekî spas ji bo te. Ging dû re me herin cem mamoste Dara karibe bersiva pirsa te bide. Em herin cem mamoste Cemîl û em rêzgirtinê dîs ji temaşevana te werdigirin û ji van pirsê ku ji me dişînin bi rastî li gor dema me yê ku getang em dem gelekî gelekî fireh baya ku me karîbaya em li cem pirsê hemû temaşevana jî sekinî banaya. Belê mamoste Cemîl ez bême bi pirsa xwe û pirsa mamoste Memozîn Botanî zî her du bi hev re bêjim. Gelo ji bo çi dîwanê wî yan tiştê mamoste tiştê helbestvan Tîrêj derengî hatin çapkirin û Mamozîn Botanî dibêje jî pirsek wê heye dibê dibê gelo ez dibînim li ser ekranê dibêje. Hel tera şair bi hezel aqd gelo di vê demê de tê dibîne kesin ku dişibin helbestê wa dişibin ê Seydayê Tîrêj di vê demê de. Ez ê her du pirsa bi hev rişte bikim ji ber dema me tengî. Belê fermo mamoste Cemîl. Spas wala em wilo be dibin sê pirs ji ber ku pirsek dijî kiriye. Belê. Memozîn Botanî. Ez ê ji Belê belê pirsên wî hene ji mamoste Dara jî pirsên wî hene jêr jê şandine. Belê rêzgirtina me ji wî rû û ji hemû temaşevanan re. Belê. Belê. Pirsa ge helbestvanek niha heye ge helbestê wî û ê Seydayê Tîrêj nêzîkî hev bin ya rengê hev bin. Ez di bersivê de dikarim bêjim ne tenê yanî ev dîtina min e bera bînerê me û hevalê me yê helbestvan dilê xwe negirin. Ne tenê di asta helbestê Seydayê Tîrêj yan Cegerxwîn yan Namî yan êdin tune ne. Bi rastî mero carna bêhêvî dibe û dilteng dibe ji pirbûna helbestvana û qelsiya asta helbestê wan. Yanî mesela ez bêjim di salê şêstî û vir de taybetî bera em bêjin yan çend helbestvanê me hebûn Seydayê Cegerxwîn bû, Tîrêj bû, Namî bû û ew qas bû yanî belkî yek du duê de hebûn ew qas nehatibûn naskirin hindik bûn lê asta helbestê wan bandora helbestê wan yanî bi seda car zêdî ê anha bûn. Ana helbestvanê me gelek in, pir in û hema bêj her kes re ji pênûsa xwe û bêje ez helbestvan im. Lê tu bixwîne mero hinkî dilteng û bêhêvî dibe ji asta helbestvan. Ez nabêjim her kes ê baş hene, ê asta wan baş û bilind hene. Lê eger tu bêje sed hene, sed helbestvan hene, belkî tu deha jê bineqîne, pênca jê hilbijêrî yanî ê din mixabin asta wan newro ye. Pirsa wî di dua ka Seydayê Tîrêj hinek yanî hînî xwendin û nivîsandina Kurdî kiriye. Ez karim bêjim min nebihîstî belkî heger carna kiribe lê ew yî bi xwe bêhtir bi tîpê erebî dinivîsî. Û Seydayê Cegerxwîn jî min nebihîstiye dersê hînkirina ziman, nivîsandin û xwendina ziman dane. Yanî derfetê wan tune bûn, wê çaxê rewş û pergala wê çaxê zehmet bû, yanî tund û tujî hebû. Navê çi çavdêriyê hebû, zimanê Kurdî qedexe bû, zimanê Kurdî qedexe bû, belê. Ji ber wilo belkî nedabin. Pirsa sisiya tu bîni bîra min baş e? Belê. Çima pirtûkê xwe çap nekirine? Belê, na ew a min bû, ew min ji te pirs kiribû bi derengî hat çap kirin. Ya wî din ji mamoste Dara re yî, pirsa wî siya ji mamoste Dara re yî. A çapê? Na a çapê min pirs kir fermo tu pirs bikir na pirsa min Ma em her kes her kes zane wek te berî niha got zimanê Kurdî qedexe bû di wextê wan de heya vê tariyê jî Bes mamoste dema ez bi derengî hat çapkirin berê dihat çapkirin pirtûk dihatin çapkirin. Bes tiştin hebûn bi derengî hat çapkirin gerek ez bêjim guhdanek bêhtir heba bi helbestvanên wek wana gidnivîsînin alîkarî bêhtir heba ku alîkar bana bi ware di gogê bihata çapkirin pirtûkê wî na bes me dî bi derengî hatin çapkirin ew jî û hinên din jî me dî piştî çûn ber dilovaniya Xwedê ji nivri pirtûkin wan derketin. Belê geleka ji wan ê Seydayê Namî jî wilo bû, Seydayê Cigerxwîn jî wilo piştî wî çiqas pirtûkê wî hatin çapkirin ê Seydayê Tîrê jî wilo. Ez karim bêjim vê vî gunehî ya vê kêmaniyê têxim histê tevgera Kurdî gi baş guh neda helbestvanê xwe, guh neda rewşenbîrê xwe, guh neda nivîskarê xwe bi tiştin di dadketin û paş yanî dihatin paşguhkirin ev helbestvanê me, ev nivîskarê me, ev rewşenbîrê me dihatin paşguhkirin. Ê ku karîbû derfeta çapê peyda bikin belkî bêtir partiyê me bûn û tevgera kurdî bû. Yanî kesayetiyek kesek tena xwe belkî ew zehmet bû jê re. Ez jî gihamê çawa dihatin çapkirin û ez jî di partîkê de bûm. Yanî tiştê wan jî çilo dihatin çapkirin ez zanim bê çilo bû. Zehmet bû lê partiyê me bi tevayî tevgera me guh baş guh neda. Ne ku guh neda baş guh neda. Ji ber wilo jî ê geleka dereng hatin çapkirin. Gelek spas ji bo we. Ez dixwazim bes ser tiştekî di gotina bêjim Kekê Dara got Seyda carekê sala ne şaş bim not û hefta bû ji mir got lawo Cemîl ez ez ê herim gorê û kulek dilê min dima min got xêr e apo got hema ez biçema Kurdistanê hey min me yanî Berzaniyên mezin min nedît ez Mesûd bibînim û ez herim ser gora Berzanî û ez Kurdistanê bibînim. Min jî kir karek ji xwe re wilo çêbû ez careke çûm Şamê biredê me xortek nas kir ji ji Başûrê Kurdistanê birê wî di nûsînga Kak Nêçîrvan dixebitî wê çaxê serokê wezîra bû. Werhasil min wî me bi hev re me namak nivîsî me şand cê re Şewket Şêx Yazdîn rehma Xwedê lê be ew Yanî rêvebirê nûsînga Nêçîrvan bû. Ji min re faksek şand. Got, telefon kir got va min faksek şandî tê bide Seydayê Tîrêj wê bi wê faksê bê Kurdistanê. Min çiqas kir û nekir ku ew faks vebe venebû. Şans wilo çêbû yanî. Telefon kir Şewket re min got wala faksa te qe nebû carek dibişîn carek dineşand û piştî du sê sala te dî Şewket jî di wê Kuştara di duê Şubatê de çû rehmetê, rehma Xwedê li gişa bi, mixabin ew kul pê re çû gorê. Spas ji bo guhdariya we û saeta we xweş. Spas ji bo we jî ew kul geleka çû gorê we pêr çû gorê. Belê gelekî spas ji bo te û gelekî spas ji bo temaşevana û ji bo berdewamiya we û ji bo min pirsê we rêz û silavê me ji temaşevana tevare hene. Belê me here mamoste Dara gelo ew dikare bêje ew demên kêfa wî, demên şîna wî dikare hinkî ji me re bêje û çawa helbest dinivîsand. Mayka xwe veke mamoste Dara mayka te girtiye. Belê, ala deng baş e. Deng tê. Deng baş e. Deng deng xweş tê belê. Rêz û silav ji hemû guhdara re û ji temaşevana re û ji hemû mêvana re. Rehmetî bêtir di dema buharê de tim û tim kêfa wî dihat. Ji xwe mala me li piştê me hat Hisiça tim û tim derdiket balî kewke de tevî li wê de şînkayî bû bêtir. Li wê de timî û tim wilo derdiket. Kêfa wî gelkî şênkayiyê re dihat. Kêfa wî ji avê re dihat. Yanî carkê dua me piştî em diçûn ser seddê wilo gelkî kêfa wî dihat ber avê rûdinişt. Belê. Ez dixwazim pirsa ey bilbil çima wilo deng da te pirs kir ji kekê Zubêr. Û dikare bersiva mamoste Abdulbaqî jî bide. Pirsek wî jî hebû navê wî û navê zanîn li ser pirtûkê dema hat wergirandin û erebî hat hilanîn dikare bersiva wî jî bide fermo. A ey bilbil di heftê û çera di piştî şoreş şikest xelk xelkê me bêtir miletê me li wê dekê dilşkenandî bûn. Di wê demê de Seyda ev helbest nivîsand. Yanî ey bilbilê dilşadî ne helbestek ku xelk li ber bireqesin, bêtir gotarek siyasî bû. Bêtir yanî dema dibê çar hawêr me diz û keleşin tevdane dijmin me ji hev re diqetînin bir bi bir heyf û mexabin. Dûr tê dibêje destê tewqeyê îro ku em herdu bidin hev çend sal û zemanên di xerab jîn em digel hev. Piştî wê tê dibê çerxa felekê her dem bi fitl û ger û dewran, hêvî û hewara me ji Yezdanê dilovan, qeçar û umîda me li ser darê li berzan wek tîrêj dibêje jîn divê kotek û sor e. Dema ev helbest daket nav milet, milet piçekî wilo hêvî ku wî çêbû. Di wê wextê jî wek mamoste Cemîl jî got a Leyla Qasim Hesen jî piştî hat darvekirin ew jî Ev her du helbest bi hev re bi rastî dema Seîd Gabarî stira ez bawer im yanî serê sedî 80 ji miletê me yê Kurd malê wan de ev. Her du helbest ji xwe a dijî rabe tivingê hêlî pêşmergê me rexbavê ser wî milî. Ser Berzanî jî nemir Mele Mistefa Berzanî ew jî Piştî wê di 79 de a ser Berzanî te dî piştî çû rehmetê a ser Berzanî Necmi Omerî stra û Kekê Zibêr jî stra. Tiştek di vir de ez dixwazim bêjim yanî hêvîk me heye yanî kesê ku helbestê ne ê tîrêj tenê jî ê hemû nivîskara bêjin em dixwazin wek wê bêjin. Yanî gotina neguherin. Û dîwana ez bawer im baş bela bûn ê tîrêj nav destê xelkê de yanî ê me ti astengî li cem me tune û em tiştekî ji kesî naxwazin ji van hunermenda bes neguharin tişta tê de. Yanî min gelek ciya dîtiye hinek kom hene hinek yanî helbest nadibêjin gotina tê diguherin. Bera wefadariya me ez dixwazim vê jî bêjim wek wefadariya rehmetiyê Mihemed Şêxo be. Rehmetiyê Mihemed Şêxo dema helbestek ji bavê min stend ewa Piştî wê bi demekê hat got Seyda ev helbest bi min re wek awaz nayê wilo xweşik çî nabe. Feryad û sed ax û eman. Helbest bi xwe feryad û sed ax û eman ez ketime ber êş û bela. Wextê ez gotinkê lê zêde bikim tê iznê bidime Hat rehmetê bavê min jêr got ji rehma Xwedê li her dabe got ka ji min re bêj rabû li cem me stra ez hazir bûm vê mesê stra feryad û sed ax û eman lê lê ciwanê ev gotin lê zêde kir. Em dixwazin hunermendê me bi vê wefadariyê bin. Di derbarî pirsa kekê Baqî de ez bawer im Metelokê Kurdî Tewfîq El Huseynî terceme kiriye vayê navê wî jî. Wilo di sala kekê bavê malê di sala 2012 de yanî sala 2012 de hatiye li Şamê Tewfîq El Huseynî sala 2012 de bavê min jî çûbû rehmetê û ez jî li vir bû. Ez bawer im tu gunehê tîrêj wê tê tune be lê heqê te heye heqê te heye gel evê evê wilo kirine yanî ez maf didim te yanî heger rokê bibe dadgehek me heba tiştek me heba menê heqê te bes mexabin yanî em vî heqî rûdinê ji herekî re yanî çawa em naxwazin kes gotinekê ji gotinê helbestvanê Bavê me biguhere em naxwazin kes jî heqê kesî bixwe. Heger pirsin din hebin ez nizanim. Şkerema te re Yusra, şkerema te re. Fermo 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 mamoste. Gelekî dara daracan Bi rastî mixabin got Tewfîq El Huseyn rehma Xwedê lê be ew jî wefat kir. Yanî cihê mixabiniyê yekî nivîskar wexta heqên yekî nivîskar bixwe ev bi rastî tiştekî karîsak e. Bobelatek mezin e di heqê nivîsandinê de. Ha rehma Xwedê lê be ez tije herî gazna nakim lê belê gerek insan hinkî hayê wî jê hebe. Yanî rojekê ji roja yek wê karibe vê bêje. Mixabin yanî min digot belkî Seydayê Tîrêj zû de hatî wergerandin lê we xuyayê 2012 bi xwe me kitêb 1992 me çap kiribû. Yani demek dirêj e 20 sal teqrîben. Ala kulên xêr inşallah. Ez kerem bikim dixwazin dengê hunermendê xwe yê hêja em bibîzin eger bilbilê şadî. Belê hunermendê me yê hêja em dixwazin em pirsekê ji mamoste Tengezar bikin û em stranê bihêlin di dawî de ji bo dawî em pê bi dawî bînin bi mamoste Zibêr em lê dixwazin. Belê mamoste Tengezar gelo ji bo çi me dît ku hin yanî Wek dibêj lêkolîn hindik li ser helbestê Nemir Tîrêj çêbûn. Gelo çi sedem bû ji bo çi? Dikare bersivê bide. Tu senê pêşî ez dixwazim wela min jî dengê xwe dixiste ber dengê Keke Ebdibaqî de ku hunermend gotibana ew pir yanî Bo çi lêkolîn çêbû? Min xwest ez xwazim hunermend bibûre ez xwazim hunermend mamoste Zibêr Saleh Heqê te. Bi dawî wê xweş bê wextê gim bi dawî Misk û hexîta misk û xîta muha misk. Belê. Ez ez tiştekî. Pêşî berî ku ez wê bi rastî ez ê hinek bersivê edebî dim yê ku kekê Cemîl wa jî behs kirî û ew yanî em em werin bibêjin kes di asteya wê de heye kes di asteya wê de nîne bê lêkolîn ez wilo bi xwe yek ji wa kesan nabêjim. Lê ez ê na çend nava bibêjim ku Seydayê Tîrêj bi xwe jî kartêkirina wa lê bû yek ji wa Qedrîcan bû. Eger tu helbesta sor Gulasor ya Qedrîcan Gulasor Gulasor bibînî ya Seydayê Tîrêj jî Yek wê bibînê ku çiqas kartêkirin jî heye. Yek ya di duwa di dema wî de ji bîr neke Mela Ehmedê Palo hebû. Pehlewan bû Mela Ehmedê Palo. Bi rastî Şêx Ehmedê Şêx Salih di behweriya min de kesek weke Şêx Ehmedê Şêx Salih heqê wî nehatiye xwarin. Ew û Seydayê Namî gelekê hatiye xwarin. Ew her du helbestvan in bi rastî ku yek karê bibêjê bi Seydayê Tîrij û Seydayê Cegerxwîn wa wê qonaxê didagirin ku em pê timam serbilind bibin. Em pê timam serbilind bibin. Bêguman behsa Salih Heydo dike. Salih Heydo dibistaneke bi rastî taybet e di aliyê nivîsandinê de. Dildarê min dî di aliyê îqaeyê de, di aliyê ahengê wa de. Yanî her yekê ez hinek xisletê wa bêjim ku ez wan nas dikim. Lê ji bo pirsa te Seydayê Tîrêj bi rastî ez nizanim ege hûn agahdarîn yan na, ez dizanim bi kêmasî çar heta pênc kesa lêkolînê xwe yê macistêr li ser Seydayê Tîrêj çêkirina yê li zankoya Duhokê. Yek ji wa Kovan Xanikî ya ku niha mamosteyê zankoyê bi xwe ya li ser Seydayê Tîrêj çêkirine. Geleka jî şagirt hene yanî di programê min de çik dibin. Gelek cara min berê wa daye Seydayê Tîrêj hinek li du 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 kes niha lêkolînê di zanîngeha Mêrdînê de Oto li wê de lêkolînê dikin, zanîngeha Wanê de li ser Seydayê Tîrêj niha lêkolînên dikin. Ji bo agahiya ez bêjim li Şernexê û li Bîngolê jî li Xerpêtê li wê de jî lêkolîn niha heye. Li Zaxo jî ez bawer dikim hinek yek yan Ednan Xêrkî ye wa ez bawer dikim ew jî dikin. Lê bi her hal yanî niha berê şagirta berê dibistan û zanîngeh û ew nebûn. Niha hinek ji helbestên Seydayê Tîrêj di dibistanên Başûrê Kurdistanê de ez bawer dikim belkî li Rojava jî wiha dibin. Hin bi hin xelk fêr dibe. Tê bîra min Xwedê jê razî Îdo Babeşêx lêkolîneke gelekî hêja hê ev berî 20 sala yan 20 hê em li wê de bûn ez nizam bavê me nî tê bîra wî ya ne wexta ku Îdo rehma Xwedê lê bê hate hate Qamişlo. Hingî pirtûka Seydayê Tîrêj digera, pirtûka wî dîwana wî pêşî li cem min bû min dayê da. Ku lêkolîn berî yanî 25 sal na bêhtir ji 25 sal ji ber 26 sal ez li vê dê me 1993 ya 94 bû. Lêkolîn li ser hatine kirin lê ne bes in. Lêkolînê ser Seydayê Tîrêj, Seydayê Seydayê Cegerxwîn bi rastî ta radeyekê mafê xwe wergirtiye. Lê evê dî bi şêweyê akademî yê ku yek bikaribê helbesta şirove bike, qonaxa tê de sîstemê metodên ku şirovekirina helbestê, metodên zanistî yanî ne tenê wela helbestvan Seydayê Tîrêj helbestvanekî weke wî dinyayê de nîna û kes weke wî nî na ne wilo. Were yek li her helbestekê dev Seydayê Tîrêj wekû elementê derve bigerê werê li helbestê wî, zimanê wî, şêweyê helbesta wî, avakirina wê giştalt dibêjin êdanê rengê avakirina, rengê şêweyê belavkirina reş li ser spî wa şirove bike Seydayê Tîrêj hêja ye ku yek lêkolîna li ser bike. Min bi xwe biryar daye ez nizanim heta kengî ku helbesta Qulingo Ji ber qulingo gelek motîf tê de hene, gelek intertekstuelîtî jî tê de heye. Yanî ji ji dera biriya, ji gelek ciha biriya Seydayê Tîrêj û û bi kar aniye, tewzîf kiriye. Tewzîfeke pir ciwan kiriye tê de. Wekû min got strana qulingo ya Evdalê Zeynikê wek nimûne te rîtma wê bi xwe, rîtma wê strana qulingo ya Evdalê Zeynikê di vê rîtmê de heye. Yanî ahenga hindir û ya Ahenga derve ya helbestê û ya stranê gelekî nêzîkî hev in. Ji ber vê yekê ez dibêjim ku hin bi hin Seydayê Tîrêj rehma Xwedê lê bê û li hemiyan bê ku wê li ser wa lêkolîn çêbin. Ma Mela Nûriye Hesarî berî ku ez ji bîra bikim Mela Nûriye Hesarî yanî ez behwer dikim di ziman de. Belkî ez çi bêjim Memdûh Memdûh Memdûhê Birîfkanî beramberî wî dibê. Seydayê Memdûhê Birîfkanî ku li Başûrê Kurdistanê ye neviyê neviyê Şêx Nûredînê Birîfkanî ye ku Seydayê ez ê vê helbestê niha bêjim Seydayê Cegerxwîn ewa di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb ji ser heya piyen ara bi carek vê ketim ya Reb nema min sebr û aramek ji ber jana evîna dil evîn behra belê tenha di ber pêlan ketim ya Reb Seydayê Nûredîn Birîfkanî sala 1780 wa ez behwer dikim di wa qonaxa de ye belkî şaş bê helbestek li ser vê rîtmê. Seydayê Cegerxwîn û Seydayê Tîrêj gelekî zîrek bûn. Seydayê Cegerxwîn bi taybetî geriya bû. Seydayê Cegerxwîn li ser seqaya weke ku li ser seqayê Cezîrî nivîsandiye, ser seqa vê helbestê jî ew ew helbesta xwe nivîsiniya ku dibêje Muhammed hate mi'racê yeqîn her ez ew im ya Reb di sîna şu'le we hacê çi nûr û pirtew im ya Reb ez im Mûsa me ew dîn im bi ahîn û bi nalîn im Xelîlullah û Yasîn im çi pîr û peyrew im ya Reb. Û piştre dibêje wek yê guncadim Seydayê Cegerxwîn hema me weke wê jî dibêje. Nayê wê wateyê na ber kes fêm neke ji ber ev di edebiyatê de dibêjine intertextuality yanî hebûna heyberekî nesekî di hindirwê nesekî dî de ev gelekî normal e. Berî demekê min helbesta Paul Celan helbesta herî Gelekî mezin di dinyayê de hatiye lêkolîn ser hatiye kirin. Paul Celan helbestvanekî cihû ye, li ser Holokost nivîsandiye. Helbesta wî ya herî bi nav û deng e, dibêjinê Todesfuge, Foga mirinê, min bi xwe çar sal e û nîve ez ser kar dikim. Li wê helbestê min bi du helbestvanên Elman re şive kiriye. Gelek gotin jê birine ki li Elman Berê pêşî digotin behsa serîqatê edebî wa dikirin. Bes bi rastî ne ya Seydayê Cegerxwîn jî û ne ya Seydayê Tîrê jî ku min got gula sor û ew dizîne. Na, ew anîne berî wan e, tewzîf kirine, bi şêweyê xwe derxistine. Û ez hêvî dikim ku lêkolîn bêhtir li ser wa bêne kirin. Pirseke gelekî giring e lê divê yek hinekî agahiya jî hebe. Agahî hene ku Seydayê Tîrêj gelek lêkolîn ser hene. Seydayê Cegerxwîn bêguman gelek gelek in bi rastî. Seydayê Cegerxwîn yanî di zanîngehê Ortaoğlu yê Mêrdînê wa de pir li ser wan nivîsandine û û şirovekirina qonaxê wa şirovekirina qonaxê wa yê siyasî şirovekirina yê yê hunerî şirovekirina asteya wa yê hunerî derxistina bêguman her helbestvanekî yanî dema yek şirove dike bi şêweyekî akademî şirove dike nayê cihê ku yek pesnê bide yan behsa wa bike wela Cegerxwîn wilo yan Seydayê Tîrêj wilo ji ber Deq bi xwe xwe didê derxistin. Yek behsa deq dike, yek behsa kartêkirina wê dike, yek behsa têkiliyên di navbera deq û deqekî dî de dike. Ez li vê dê jî gelekî careke dî spasî we dikim, spasî Peyv TV dikim ku we ev programê hêja li ser însanekî hêja, helbestvanekî hêja, nivîskarekî hêja û bi xêra Wî seydayê jî me gelek weke seydayê Cegerxwîn ku kaniya ziman û helbestê ye li cem e û gelek hêja jî me behs kirin, me navê wa jî anîn. Ez hêvîdar im ku siberoj li ser Mela Nûrî Hesarî jî û li ser Ehmedê Palo jî û li ser Ehmedê Şêx Salih jî ku lêkolîn bêne kirin ev ji bîr nebin ji ber ev bingeha me ne ev kaniya me ne û ser sera û ser çava hatin guhdar jî û ez jî eger her kêmasiyek jî hebê biborin. Me karî bû wilo dem jî wilo erîkar bû. Spas gelekî bo Dara jî û spas gelekî bo Mamoste Cemîl û ji xwe ûniyê Peyv TV spasiyeke taybet ji we û bînerê we re. û kekê Zibêr ji xwe em birçiyê dengê te û tembûra te ne. Gelekî spas ji bo te û ji bo va zanyariyên giring ku te anîn ziman bi rastî tişt gelekî xweş te anîn ziman. Em gelekî spasiya we dikin lê em gelekî dem wek me got dem kurt bû gelek dem bêhtir hebe û derfet bêhtir hebe ku em karibin bêhtir bi rengekî firehtir em bisekinin li ser van agahdariyan. Belê mamoste Zibêr em dixwazin Bi stranekî te, bi gotinên nemir helbestvan Tîrêj em xeleka xwe bi dawî bînin fermo. Belê spas dikim û spas ji bo re hemû heval û dostê ku îro kesê ku di vê bernama. xweş di bi me re bûn kê mamoste Ebdulbaqî Husênî. Her wek kekê Tenge Zarê Marînî mamoste helbestvanê hêja û delal û pêşkeşvaniya te xwişka delal Yusra Zibêr. Her wiha mamoste Cemîl Îbrahîm û birayê me kekê min ê hêja Bavê Raman Darayê Seydayê Tîrêj. Ez kêfxweş bûm ku Zibêr hûn berî dîtin. berî ku tê tiştekî vê ez dixwazim tiştekî bibêjim ber dawî Bêje. ken bê. Seydayê Tîrêj tiştekî gelekî aciz bû. Ew helbestê yê ku ku me dinivîsandin digotina me digot digot ew ev helbestê serberdayî. Mamoste bibûre min ê ev tiştek kiribaya lê dem dem kurt bû bi rastî pirsa ji nav pirsa dem Ji bo ken hene. helbestê me ji bo Seydayê Tîrêj helbestên serberdayî bûn. Eynî wa bû. Erê wala. Belê hezar rehma Xwedê li giyanê wî bi wê bimîne di dilê gelê xwe de wê helwestê wî bimîne bi hezarê sal heta ku miletê Kurd hebe ew man di dîroka miletê Kurd de bêguman. Çendî em pesnê wan bidin û çendî em ser wan biaxivin û mijara li ser wan li dar xin, em nikarin mafê wan li wan vegerîn lê dîsa jî saeta we xweş ku mere karibe salê carekê evan kesatiyê ku gelek xizmeta çand û hunera me kirin û bûn stûnê herî mezin di nav çand û hunera me de em wan bi bîr bînin. Ew jî mafekî biçûk em bikaribin li wan vegerîn, ji xwe em nikarin mafê wan li wan vegerîn. Lê bêguman ewan jî xizmeta çand û hunera xwe û çanda miletê Kurd kirine, bi erkê xwe rabûne. Lê baş e ku insan, mirov karibe navê xwe di dîrokê de binivîsîne. Gelek gelek nav hene wek kevin lê nav niman di dîrokê de wek Nemir Mihemed Şêxo navê ke dîroka miletê Kurd Seydayê Cegerxwîn û Bêbuhar û Seydayê Tîrêj û Cizîrî û Xanî û evan kesana ê ku navê xwe di dîroka miletê Kurd de nivîsandin Û xizmet kirin ji bo vê çand û vê hunerê ji bo me û ji bo zarokê me û cîlê ku li dû me bên. Ez ê helbestek Nemir Xwedê jê razî be ew a Gozelê ew jî di salê di salê gelekî dûr de. Em nabêjin kîja sal bû. Berhal ev jî bi destê xwe dayê me ya Gozelê ez ê bibêjim. Hêvîdar im ku bi dilê we be jî hinekî teknîkê xwe em herê. Keçikê roja te xweş guriya çavên direş Keçikê roja te xweş guriya çavên direş Bê tenê wer tu bimeş gozelê Bê tenê wer tu bimeş gozelê Keçikê roja te xweş guriya çavên direş Keçikê roja te xweş guriya çavên direş Bê tenê wer tu bimeş gozelê Bê tenê wer tu bimeş gozelê. Bedewê dinya demê salekî li benda temê Bedewê dinya demê salekî li benda temê Aşiqê bejna temê gozelê Aşiqê bejna temê gozelê. Bejn û bala xwe ji zirav bid ber misk û gulav Bejn û bala xwe ji zirav bid ber misk û gulav Her du dên bigirin xunav gozelê Her du dên bigirin xunav gozelê. Çi gotil min negir fermo kerem were vir Çi gotil min negir fermo carek were vir Serê govendê bigir gov Serê govendê bigir gozelê Çi gotil min negir fermo tu were vir Çi gotil min negir fermo carek were vir. Serê govendê bigîr gozilê Serê govendê bigîr gozilê. Çi dîlana çêdibî nexweşe tu ne lê bî Çi dîlana çêdibî nexweşe tu ne lê bî Lê dinyê tim tu hebî gozelê Lê dinyê tim tu hebî gozelê Keçikê roja te xweş goriya çavên direş Keçikê roja te xweş goriya çavên direş Bê tenê wer tu bimeş gozelê Bê tenê wer tu bimeş gozelê. Ev salê 85 û şeşa de ye. Destê te sax be mamoste. Hevalê me Dildarî di kontrolê de ye. Bi navê peyv dixwazim bi dû dit ey bilbilê Dilşadî bêje. Îca tu daxwaza wî bi cî bîne yan ew Xwedê me min caran negotiye bawer bikin min qet yanî tenê min gudarî kirî ji ber ku wek min berî bisekê jî min got yanî çendî yanî me bixwesta me bigota jî rehmetiyê Seîd Gabarî mafê wê dabûyê me nikarîbû ji ber wê yekê Min qet ev stran min negot lê min pir lê guhdarî kiriye û min car cara jî min bi rehmetê Seîd Gebarî jî min lê xistiye û ewî strayê. Ji xwe vîdeok me heye li Kurdistanê ez û wî em li Otela Royal Palace li cem Seydayê Berhal em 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 li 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 otêlekê li wê derê hevdû rûniştine ez im ew mamoste birader Mehmûd Ezîz Şakir em gelek li hevdû civiyan ez jê lê dixînim ew distirê. Doza lê borînê dikim xwezî min karî wa bigotaya. Ê tişt nayê hevala me Şêrîn Wanikî ser xas bişandî dibê ji bo çê te silavê min negihandine mamoste Zibêr Saleh gelek silava dişîne ew areka mer berdewam e û gelek silav ji temaşevana te baş der hatine û ji we mêvana giş her hatî bi rastî ji mêvanê me te var hatî. Ser sera ser çava hemû kesê ku silavê xwe ji me şandin û me nikarîbû silavê wan vegerandaya Ez silavê xwe ji hemiya re dişînim û û em spasiya wan û nivîsê wan û spasiya wan ku karîbûn li me guhdarî bikin heta vê saetê gelek gelek spa silavê wan ser serê min û ser her du çavê min. Spas. Bi rastî silav ji ji mêvana tevar hene, ji wan yek bi yek re hene, ji temaşevana ku kişandine û em gelekî spasiya temaşevana teva dikin. Bi rastî çawa hunermend Tîrêj zengîn bû, Bi navê xwe, bi helbestê xwe, bi her tiştê xwe ez bêjim xeleka me jî û şepêrka me jî wilo zengîn bû û xweş bû. Belkî hîn derfetin berfirehtir ji me lazim bû, pêwîst bû ku em bêhtir zanibin zanyariya ji li ser zimanê kesên wek we ku guhdarî wî bûn, ku danûstandin navbera we û wî de hebû. Lê em çawa bêjin dem kurt e. Em gelekî spasiya we dikin û amadebûna we dikin ku mer berdewam man û em gelekî gelekî spasiya temaşevana dikin û van silavên ku gişandin belê temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em hatin dawiya xeleka me ta xelekên bên ji bernameyên me yî Peyv TV hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de û ez dixwazim tiştekî dawî dibêjin gelek kontrolê de dikim. Hevalê me Ebdilxan Tildarî gelekî spasiya wî dikim ji ber westiyayê û ji ber kurtijiyana ku amade jî kir gelekî spasiya wî dikim û alîkariya wî mamosta Ebdilbaqî Huseynî ku alîkar bi me re û ku herdem ew ser kontrolê ne. Gelekî spasiya mêvana û temaşevana teva dikim. Gelekî spas ji bo re ji bo we hûn bibîn di xêr û xweşiyê de. Ji Cewahirxana Seydayê Tîrêj dixwazim du rekê ji we re bikim diyarî ew jî straneka wî ya li ber dilê min her şirîn û ezîz e. û melak û hemcan Dengê te ye xweş te jî neyo nayo bi nûr e. Sê hawa te dengek ji sirabaye sibaye Hawêzî ji dengê xuşîna dehl û rezaye Hawê sîsîya ji bêhna şemamok û gulaye Lewra ku di dinê tu min av û tu meşhûr e.